Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serok û serwer û serok û rêzanê me Muhammed aleyhissalatu vesselam bin. Li ser seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhissalatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen we sehlen. Mê got pirsê wa hebin karin pirsê xwe jî bikin. Em de em hevalê got xwe me re şiyandin bila kerem kin. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa Seydayê min? Baş in can hesabê Xwedê ji te razî be baş min rehet bin. Kerem ka. Xwedê baş Seydayê min rehmekula dê bavê te be. Te dokanê nas dikî Seydayê min dokanê. Ê? Min got tu dokanê nas dikî Seydayê min dokanê. Na wala. Ku Mela de? Xelîl tu nas dikî Seydayê Mela Xelîl. Mala Xelîlê kîjan Mala Xelîl? Gelek Mala Xelîl hene. Dokanê. Na nas nakim wala. Gundê ku dire ya? Ê dokanê Seydayê min. Dokanê. Ê He? kîjan gund? Gundê girêdayiyê ku dê be ya? Alê Carbekir Alê Carbekir gundî wî. Nas nakim wala nas nakim. Ma tu kî derê Seydayê memleket kî derê Seydayê min? Xelîla me Xelîla gundê Kelwara. Ha, Tu ne nêzîkî Qiziltepe Seydayê min? No no. Erê ez hem Kelwara ne ez Seydayê min. Tu ne nêzîkî Qiziltepeyî? Ma na ne nêzîkî Qiziltepe me na. Kerboran û Qiziltepe dûrî hev in. 120 130 kîlometre. Ê me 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 jî nêzîkî Toqî ne Seydayê min gundê me nêzîkî Toqî. Ser çavê min ehlen we sehlen. Ev dinê Seydayê min. Kerem ka pirsê te hene? Mere qerê Seydayê min erê. Mere qerê dê qartê bişîn heram in ne heram Seydayê min. Kredî qars ya tişta ku faîz tê de hebe bibe sersebebê faîzê tiştê ku faîz bê heram. Ew kredî qartî yani tê pera ji bankê bistênê tê çawa bikê yan jî tê pera bi deyn bistênê pera zêde hene serê. Na Seydayê min qertê didî me re qertê. Tamam ew qert tê lêxê mesela tu çûyî marketê tê lêxê heke te di zamanê wê de te pere nedan ava wê faîzê bavêje ser. Em o xwe jê dûr kêş. Kredî qartî kredî qartî weka birêveçûna li ser qeşayê ya. Însanê ku li ser qeşayê ve birêve herê îleh wê bişemtê. Ev kredî qartî jî îleh însanê wê bişemtênê faîzê de. Mo xwe jê dûr kê baş e. Na Seydayê min çikî were tunê min sewal kir hevalê min digot wala bê heram in ne heram min sewal kir Seydayê min. Seyda Seyda pirse ez Ez pirsek banka vê va kredî gotina insana û van perê gotin hemû jî ji bo ku wa têxine faîzê de û ji bo menfîeta wa ye. Ê Seyda mesela hinekî feqîr hene mesela feqîrin Xwedê Em çok şükür Seydayê min çikî were nakin em li mêj li mêjkarim Seydayê min. Seyda Go Seyda Evêga hinek Seydayê min pêşî selam aleykum ji te re. Selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mesela ew arkadaş go qirê basa qirê dî qertê kir. Ew qirêdî qertî mesela ez dirênim hinek gelek feqîr in mesela tuneyê de ne ha. Mesela em bên yanî tiştekî em bêjin weka feqîr in yanî tiştekî wa tune. Ê du cara qirêdî distînê dikevin ji xwe re fareyê de erebe distînin ji xwe re serferaz dibin. Wilo çawa çêdibe? Ya helbet wê menfîeteke ê însanê ku diziyê jî tê pey menfîetekê bi dest dixe. Ka misade bike. Dê dil min guhdarî bike min ji te fam kir. Belê. Vêga faîz haram e. Allah Teala yasax kiriye. Gotiye ê ku faîzê emel bike, bide û bistênê, binivîsênê, şahidîtiyê bike, banqê de bişuxulê, ew dewleta ku iznê dide hema ê ku teliya wî di îşê faîzê de hebe, hemû laneta Allah Teala li wayê û pê gunekar dibin. Gava me got heram êdî yek derdikeve weke te dibe heyra pa ne zengîn dibin îşê wa xweş dibe rast e. Însanê got diziyê jî bike karekî yanî Rast e Sedê min rast e. Misal min got darîka însanê got qumarê jî dileyîzê perekê qezenc dike. Însanê got eraqê jî bifiroşê perekê qezenc dike. Ê naxwe êdî helbet menfîeteke dunyewî heya deverekê wê dest wa de werê lê belê gunehkar dibin û ti carî ew însanê bi qumarê û bi heramiyê û bi faîzê ku zengîn bûbê ti carî ebedulebed ser serkeftî nabê îlla wê rojekê di firnikê wî re wê derkevê. Ew taliya talî ew ê bikeve weke niha peqpeqonk, balon, tê bi tirkî dibê balon. Balonekê tu tu pif dikê de diwarimênê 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 tamam diwarimê lê piştî demekê wê dikeve. Ev însan jî tamam heta deverekê çend salekê pêşa sala ne deh sala 20 sala wê feydê jê bînê lê talî talî ji xwe gunekar dibe û wê pîs jî bikeve. Fêm bû? Herama cahilekî mesela cahilekî gotiye tişt nabê. Ya tişta ku Allah Teala gotiye heram e jê re dibêje tişt nabê. Ê de na xwe mezena. Ê tiştê ku dewletê li te yasax kiriye de heydê bê tişt nabê û bike. Mezena dewlet jî însanekî weke te ya ji dewletê ditirse. Mezena tu texsîcî, avayê navê gotiye texsîcî. De heydê quralê trafîqê îhlal bike tişt nabê. Heydê dera ku heqê wê 50 ye di nava bajêr de li ser sedî here. Bê ma polîs wê bi qirka te girin ceza ji te re nivîsên an heydê. Çima tu ji tirsa polîsa tu newêne dera ku ne cê parqê tu parq nake. Dera ku ne cê suretê tu suret nake. Çima tu ji quralê însanekî weke xwe tu ditirsê, tu nabê te tişt nabê, ez ê îhlal bikim. Heydê vêrgiya xwe neda, tişt nabê. Dewlet bi zorê wê vêrgiyê ji te distêne, de heydê neda. Lê çima quralê ku Allah Teala daniye dibê heram a, tu dibê tişt nabê. Însanê ku ji heramiya re bê tişt nabê, ev gotin însanê ji dîn derdixe, tobe bike. Ê Seydayê delal wekî Rabbil Alemîn çawa araq vexwarî gota çelaq li stûyê wî bida, ê ji xwe dîsa eynî ew Ne gêçerlî Allah bû. Teala Allah Teala Ê dibê bîna wî ku jî fare ye, bêhna wî jî fare ye heta bi cîkî kî lê dixe. Ew jî nizane di kurd lê xistiye. Rast e. Allah Teala dibêje heger bi sebeb gunehê ku însan dikin Allah Teala bi dest xwe re ezab dabane wan tu kes ser wê erdê nedima. Lewra kê guneh kir û Allah Teala ezabek bi ser de şiyandibana wî birbana helakê tu kes ser wê erdê nedima. Îdî Allah Teala ezabê wa taxîr dike heta roja ku îdî Allah Teala bixwaze. Selam aleykum. Ser yê vê dinyayê jî ciza dide yan dihêle dinya dinê? Na, yanî li ser wê dinyayê jî dide lê bêhna fereh dide. Selam aleykum. Derde Aleyküm jora. selam ve rahmetullahi ve berekat. Lê belê ezabê giran dimîne li axiretê. Seyda hûn çawa in? Hûn baş in inşallah. Baş in can sağ. Xwedê Teala başiyê bide inşallah. Xwedê Teala ewlê destpêkê de Xwedê Teala ji te razî be inşallah ku tu karekî hal dikê. Seyda em sualeka me hebû. Kerem ka. Ev hinek jê hene toplumin ji derve heya we ne ji îslamê heye ne ji xeyrî îslamê heye Seyda. Erê. Ev însan pekî ku wexta wefat bikin ser musulmantiyê wefat dikin ça heya we ji tiştekî nîne heya we ji dinyayê jî nîne hinek jê toplum wilo hene. Belê. Belê ana civakeke ku ji binî di nav sera çiyakî de li çolekê mezin bûne û heya wan ji ti tiştî çênebû teblîxat ji wan re nehatiye kirin. Nebihîstine navê pêxembera, navê kitaba, navê îslamê deng nehatiye wa. Allah Teala vayê wilo mesul nabî. Avana Allah Teala wa nadê ezabdan. Wa ma kune muezibîne heta nebasa resûlen. Allah Teala dibê heta ku em resûlekî ji wan re neşênin, ewana ne berpirsiyar in. Ezab ji wan re nîne. Lê wadê ku dengê îslamê bihîstibin, dengê îslamê çûbê wa û tevtêş nekiribin, ana halê hazir di dinyayê de yanî devereke wilo yanî kêm yanî hebê. Îro dinya hemû bi hatina îslamê got bê piştî Îsa pêxember re pêxemberekî dî hatiye Muhammed a aleyhissalatu vesselam Quran jê re hatiye. Yanî dinya alem pê bihîstî. Erê wadê ku îman nanîbê ew gunehkar e, ew li ser kufrê diçe wala û pê ne hesabê ew ya ne mesûl e dîsa Allahu alem. Belê sê niha derin hene weke Hindistanê derna heya heya weş tiştekî nîne telefon melefon tiştek cem wa nîne tiştê wilo xerîb in kes newêre ser wa dijî. Gelek jê deverine wilo hê mane. Dibe yanî rast e dibe ku deverine wilo hê hebin. Ev însanê wilo ne mesûl in. Lê ka îdî Seyda em ez dixwazim ya xwe dawî jî vê sualê jî bikim Seyda izna Seyda be. Belê. Seyda derheqê çixarê de Seyda çi dibêje? Ana vêga alimê îslamê ê kevin Ji ber ku zerara çixarê hê hingî bi tibbê tesbît nebûbû, zerara çixarê ew nebû hinek alima digot mekruh e. Yanî mo neba xwe çêtir e. Lê niha textoriyê hemûyê tibbê îtîfaq kiriye. Textorê misliman jî û yê ne misliman jî, yê kafir jî. Yê ku dibexwin jî yê ku nabexwin jî tesbît kirine ku ev çixare bi hezara texlîtê nexweşiyê jê çêdibe. Yanî însanê ku çixarê dibixwe zehfê wî taliya talî qansêra mîdê yan lê dide yan ya kezebê yan rayê qelbê wî dixitimêne wan hasil bi hezara texlîtê nexweşiyê. Ê Allah Teala dibê bila însan xwe nabe bi destê xwe xwe nabe ji tehlûkê. Heskê bi derbekê de xwe bikuşe, heskê hindo hindo piço piço di nava deh sala 20 sala de xwe bi wê çixarê zerarekê bide bedena xwe xwe bikuşe heram e. Hem îsrafa mal e. Divê sebebê îsrafa mal û hem divê sebebê ku zirarê dê bedena xwe û hem divê sebebê wala bêhna wê însanan hesiz dike. Yani dibê ku di malê de mesela yek vexwe, bav dibixwe û zirajê zaroka xwe, ew zaroka xwe ya dergûşê de dênê milê xwe ser milê xwe dihildênê, ew bêhna wê çixara ku di cilê wî de ye derbasî ew zarok pê nexweş dikeve. Zerarê jê dibîne. Zerarê dê civakê. Bê sebeb heqê ebdîtiyê zêde em qul heqî yani. Harama yanî ez wê qenaetê de mam alimê asrî ê niha jî li ji ber vê yekê tesbît kirina ku zerara wê heye dibê harama ez jî di wê qenaetê de min ku harama û dîsa Allahu alem. Selamu aleykum Seyda. Cezakumullahu xeyran ketîran. Aleyküm selam ser çavê min ehlen we sehlen. Ez du sê bînî me. Ama wê gel Almanya dibînim. Seyda hingî me mekruhî Me mekruhê dît û pîsîtî me dît. Em cana derekê dirûnin parqekê ya da serayekê. Em lê dinêrin ew Xwedê Teala ya Rebî gurê me efkê. Çavê me em bixwazin nexwazin li wa dikevê. Kes fehm kir. Vê yekê Seyîd em ew guneh Tev ji me re yoxsa ji wa re ye? Vêga Allah Teala di suretê Nûr ayeta sih û sih û yekê de dibê ya Muhammed ji pîrek ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin namûsa xwe ewretê xwe ji zinayê biparêzin û ji pîrekê bawermenda re jî bêje di ayeta sih û yekê de bila ew jî çavê xwe bigirin dawa xwe namûsa xwe biparêzin ji zinayê û xweşikatiyê xwe veşêrin. Wezîfa zilama ew a pîreka xwe vekirî dîtin ew çavê xwe bigirin û wezîfa pîrekê jî ew a xwe binuxmînê. Ama seyda em Pîrekê ew emir nanî cih. Pîrek xwe nanuxmînê. Em çavê xwe dibine wî zilam jî Ha wezîfa zilam ew e bila bi riza xwe lê nemêzinê. Gava ewil çavê ket yanî hawa serê xwe rakir û çavê wî pîrekekê ket ew pê ne gunehkar e. Lê çawa çavê wî pê ket divê ku berê xwe jê biguherênê. Heger li ser mêzandina wê dewam bike, israr bike û çavê xwe ser nezîvirênê ew jî pê gunehkar dibe. Sanki cennetê derketine bê bava. Ew çi bê bavin? Xwedê Teala qurbana wî be min. Mesela, mesela ev gotina te bêedebî û terbiyesiziyek. Mesela serê ewil te weke însana te pirsa xwe kir, ev xebera te ya dawiyê şeytanî bû. Tu insanekî pîs î, tu virrakî, tu derewa î. Pîsek û pîsek. Ya hevalno ji kerema xwe re ê hat qarşê seyda ya û jê nerazî be bila ne qatilmîşî wî nebe. Te heqaretê li İslamê dikî. Te heqaret naxwe hinekê li jina te jî li keça te jî bila mêzên tamam. Ew însanê ku wilo mêzên ew keça xwe û jina xwe xweha xwe jî derdixên êdî hinek jî wê wilo li keça te û jina te û xweha te mêzên. Pîsekê pîsek. Yani henekê xwe li wê dê tu bi cennetê dikî. Ew pîrek jî pîs e û tu jî pîs î. Terbiyesiz. Kerema xwe re kes bêhurmetiyê neke li vê derê. Ev ne yayîneke mo henekê xwe pê bike. Bes serê ewil yani xweşik spehî pirsa xwe kir lê xeyna hat xeyna û pîsîtiya nava xwe derxiste derva. Her kes gorî şexsiyeta xwe ye Seyda. Belê. Ha mîrxas kerem kam. Mîrxas kerem kam. Welhasil qeyna hazira. Seyda ez ê sual keşta pirsim Xwedê kê zina te hebe. Kerem kam. Ev min ji gelek di sê seyda jî pirs kir rastiya Xwedê yanî farqlî cewab ji min re hatin. Ka kerem ke bêj em zanibin. Mesela ev wextê ez te jî guhdar bikim ka suala te mesela em bên cewaba te çi ye? Gora zanibûna dîn. Wextê mela bang dide li şehra na lê li gunda. Yanî ez gelekî şahîd bûme bûme şahid. Mesela em diçûn ber pez û em li gund bûn. Wextê mela bang dida çi ku çi ki di gund de hebe hemû dizûriyên heta melê banga xwe xilas dikir. Sebebiyeta vê ez bêm min di sê mela jî pirs kir farqlî cewab dan. Ya te çi ye Seydayê min? Vêga hemû heywan kaînat tiştê di kaînatê de ê birih û yê bêrih. Belê. Her yekî tesbîhekî bi zimanê ku layîqê wa ye wezîfa xwe tesbîhê xwe dike. Ev sejî memûrekî Allah Teala ye. Bin emr e. Di bin emrê Allah Teala de ye. Allah Teala wî ji bo wezîfekê çêkiriye. Wezîfa wî çi ye? Nobeta însana bigire, şivantiyê bike, nobetê bigire, guhdar bê. Wezîfa sa ev e. Allah Teala ew deng dayê de di ber azanê de mesela etar were gund bakê etarî be hey hê wene filan tiştî yanî yan gundîkek bê wene gelî gundiya wene filan tiştî ji bo bangeke dinê dengê xwe nake lê ji bo azanê got dengê xwe dike Îlla li wê dirê Allah Teala hikmetek lê bar kiriye, hikmeta wê çî diye ez nizanim. Ev mesajekê, wezîfeyekê dikê mesajekê didê me êdî çi ye min nizanim. Yanî mana wê mesaja wî çi ye ez bi xwe nizanim. Yanî di kîtabê de alim la digot yanî ew jî weke mesajekê bide însana û ne ji xirabiyekê ve yanî ne gotê bê wela ew sa haşa henekê xwe bi wê azanê dikê Bêedebiyekê dike na. Ew heywan nikare bêemriya Allah Teala bike. Heywan çi wezîfe program lê hatiye barkirin wê wezîfa xwe dike. Îdî hikmeta wî çi ez nizanim. Seyda gelek spas bi rastî ya te çêtir bi aqilê min ket. Mesela min ji yekî di pirsî xwedê hê zû de ew jî melayê gund bû got hingî ewî jî wisa got got hingî wextê mela bang dide Got hingî şeytanê ji azana mela ji azana melê ji azanê got hingî jê nefret dike got hingî jê aciz e got rê tine xwe têxê got ji xwe xwe dixe zikê kûçik. Got kûçik jî ji wehca dike zûr zûr. Ev serê min neket. Na hedîs derheqê şeytan û azanê de hedîs haya dibêjê. Belê. Dibê heta dera got Azan dengê divê azan dema ku tê xwendin şeytan direvê. Heta dera got deng newî de. Erê. Dibê got direvê jî eynî dengê tirra jê tê. Deng. Yanî hedîs eynî wilo dibê eynî wilo dibêjê dibê direvê baz didê ji dengê azanê û heta dera got azan deng neçê de. Û eynî dibê dengê tira pê dikeve û diçe şeytan ji ber wî dengî baz dide lê negotiye xwe tavêje ser zikê sa kûçik wilo negotiye yanî. Erê. Erê. Belê. Azan şeytan ji dengê azanê adiza çima lewra mêzena mane Allahu Ekber yê herî mezin Allah a. Allah ji hemû kesî meztir a. Mana got bê Allahu Ekber yanî bila heqê hakimiyetê, heqê rêveberiyê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re. Lewra ê mezin ew a. Ê di kaînatê de kî mezin bê, ê heqa gotin gotina wî bê. Weke niha di malê de bav mezinê malê ye ji zarwa ê mezin ew a zaro dibê mezinê me li vir e hazir e gotin li me nakeve. Mezinê me çi bêjê ev a. Li ser filan deverê tu li ser îş mezinê te patronê te çi dibêjê ew a. Mezene mezin kî bê heqa gotin gotina wî bê. Êdî Allah Teala ji serokê dewletê jî meztir a, ji padîşaha jî meztir a, ji serokê partiya te jî meztir a, ji hemû kesî meztir a. Ê naxwe divê ku gotin gotina Allah Teala bê, gotin ne gotina van serok û mezinê van partî orgut û dewleta bê ê layîq û demokrat. Allahu Ekber mane wê ev a. Heger Allahu Ekbera ma em jî bi rastî bê Allahu Ekber dibê ku naxwe em otorîta van taxûta, van layîq û demokrata em qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl nekin. Lewra em ê bê ey taxûtin û ey serokin û ê mezin win in an Allah a. Heger Allah a ê naxwe bila qanûna Allah Teala bi ser hakimiyetê bê. Heger hûn qanûna xwe bi ser têxin naxwe mana ku hûn mezinatiyê ji xwe re îdîa dikin. Yanî kafir ji Allahu Ekberê adiz in. Lê wadê ku Allahu Ekber bi wê şiûrê were gotin kafir wê adiz bibin. Weke Bilalê Hebeş got bi wê manayê were gotin. Lê wadê ku Allahu Ekberek weke papaxanan bêjin û bi vê Allahu Ekbera ma kafir otorîta wan neke vê talûkê de ew kafir ji Allahu Ekbera ma adiz nabin. Wê bi ser de jî maaş bidine me. Erê. Erê Seyda me fam kir. Spas. Hata te xwe Seydayim. Yîdî şeytan ji bo ku zanê mana Allahu Ekber çi ya? La ilahe illallah ji Allah pêvem ti ilahe nas nakin. Ji bo ku fêm dike ew baz dide ji dengê Allahu Ekberê adiz a. Lê kafirê niha taxûtê niha çima adiz nabe ji bo ku ew ê got xwe dibêjê Allahu Ekber ew mislimanê got bê Allahu Ekber ne bi wê şiûrê dibêje bi paxantî dibêje. Kerem ka em mêvanê me yê ku nû hatî. Kerem ka. Mêvanê ku nû hatiye navê wî çi ye? Seydayê min selam aleykum. Seyda jî herim şerbeta wet. Aleyküm selam. Kerem ka. Roja te bixêr seydayê min. Hayır selam ser çavan û selam. Çerê seydayê min tu rehet e. Tu selamet e seydayê min. Seydayê min. Va îşev çend şev we xewme muna duyînim. Ez duyînim ez dimirim. Nav beyaz keferê derim. Va çi iş seydayê min. Ser xêrê be Allah Teala xêr û gerenî. Ana mana xewna ez nizanim. Yani helbet tabi xewnê de tabîrê dibêjê lê ez ana ana fêm nakim. Taba min xewna jî. Erê seydayê. Xêrê be Allah Teala xêr û xweşî gerenî. Lê belê ev hinek xewn mane li wan dikeve hinek xewn hene mane li wan nakeve. Dîtin û nedîtina wan weke hebe. Xweşê îdîya teşkîla sinif ez nizanim. Ser xêrê be Allah Teala xêr û xweşî bike. Da hema Em her tim ji min nêre hazir bî bila mirin bîra me bê ku va me bimirin. Baş e ku mirinê bîra me bê qenca. Baş e deqe ne ji min nêre haziriyê bike. Eyn were seydayê min. Eyn dewrê seydayê min. Eyn were. Mesajeke weke bidê me jî bidê te jî. Amin. Amin. Em nekemine gafletê de. Hewze teme yekî. Rojek em ê bimirin. Eyn doğru seydayê me. Eyn were seydayê me. Yekî koçer hat ji pêxember re çi got ma kıyamet kengî. Allahümme selli ala seyyidina Muhammed. Allahümme selli ala seyyidina Muhammed. Erê seydayê me. Yani kıyamet kengî bê ew ne muhîm e ya ya muhîm ew e te çi jê re hazir kiriye. Wala min heşêkirina Allah û Resulî wê hazir kiriye. Pêgona xwe Eyn were seydayê me. heya kıyametê wê ware bê. Allahu Yani Ekber. tiştê hizbikê tê roja kıyametê ware bê. Welew tu neçê nav wan jî. Mesela ana ev partî siyasî insanê ku ji wan hizbikê neçê raya xwe neçê wajî neçê mitingê wajî û neçê ew jî ji bo gavana tağûtin, layîqin, demokratin, qanûnê Allah Teala qebûl nakin roja kıyametê wê ware bê. Eyn were Ev seydayê me. sanatçı û şerqicî van sînemaciya insanê fehş û çepelin ji rê derketîne pîs in. İnsanê ku ji wan hez bike welew neçê wê konsêra wa jî û şerqiyê wa ku neke jî û neçê temaşa filîmê wa jî hema ji wan sanatçî û sînemaciya û ji wan futbolciya Erê seydayê me. keyfxweş bê ew jî roja qiyametê wê bi bê. Tu ji qenca tu ji mislimana hez bike alimê ku bi ilmê xwe emel dikin tu ji wan hez bike roja qiyametê tê bare bê. Tu kî ji kê hez bike wê roja qiyametê bi bê. Êdî ev xewna te jî dibe ku weka Eyn were seydayê me. Dest seydayê xwe maç dikim. Seydayê me bajarê Amedê ji te re silav û rêz dişînim. Çavê min al wisa ticarî qerej daxî. Alî Qerej Daxê min seydayê min. Belê miştegaliyat te anî der kîjan hêla qerej daxê. Ez biniya Qerej Daxê de min navê gund yê min Şadiyê yî. Allahu Ekber. Ser çavê min an wisa. Seydayê min. Seydayê min tu li ku yî seydayê min. A jî Xelîla gundê Kerboranê me. Wey ser çavê min. Ser serê. Seydayê min mere însankî çaxa rehmet dike ku derê mere şahidiyê nade seydayê min. Min fêm nekir. İnsan ki çaxa rehmet dike her der ki mere şahidiyê dide ama yek cî ki mere şahidiyê nade. Min tiştekî wilo nebîstiye. Çawa seydayê min? Min tiştekî wilo min nebîstiye yani ez nizanim. Nabê heye yan tune min nebîstiye. Seydayê min dest şahidiyê dide her der ki mere şahidiyê ama yek cî ki mere şahidiyê nade. Culuduhum ana Allah Teala dibê destê wa, lingê wa, çermê wa Yani ev eyarê laşê wa bi xwe wê wê şadebûnê bide lê îdî ev tişta got dibêje ez nizanim. Yani min nebîstiye. Ava ava biriyê me re dê şahidiyê nade. Çi? Biriyê me re şahidiyê va biriyê te re biriyê te Ez re. nizanim. Ez nizanim. De zanebûna min derheqê vê de tune ye. Ez sê cara çûme umrê, du cara çûme hec, ez çûme mala Xwedê. Emriya Xwedê. Allah kabul bike. Eyvallah Xwedê ji te razî bê. Destê seydayê xwe maç dikim. Çavê min. Ahlen ve sehlen. Em ê ki te lazimî ki te hey seydayê min. Lazimî rehma Xwedê li dêva. Xwedê hekîm te seydayê min. Çavê min. Ahlen ve sehlen. Seyda niha kes nîne me sualeke dî kirime. Belê kerem ka. Ev seyda gelek milet hene wilo weke cemaeta qurmiş kirine û terîqeta zibim gelek wilo ketine toplum ne wilo wilo de wilo bûne firqe firqe. Vêce hinek jî gelek dibêjin med kelîma medet ka yardima me bike û ez dixwazim seyda derheqê vê de jî ji me re bi cemaetê re Ya wana ji xeyrî Allah Teala pê ve em hawara xwe bigihînine hinek kesa. İnsanek bê hey yani tiştekî birih bê tiştekî bêrih bê em hawara xwe bigihînê de welew yani insanekî got bê wela ev êha alimeka şêxeka yani kî dibê bila bibê ez ê bê were bi hawaran ve heskê sax bê heskê mirî bê yani vayê ne li cem min e ez ê hawara xwe gihînmê de wê were bi hawaran ve tiştekî wilo bawerî pê bike ev ne caiz ev şirk e. Yani ev ya kêr Xelet nayê. e, bele. Ha Müslüman komek insan wê dirê ya di xizmeta İslamê dike. Komeke dî jî li wê dirê ew jî xizmeta İslamê dike. Komeke dî jî li wê dirê xizmeta İslamê dikin. Her yekî yani imkanata wan nîne ku hemû bibine yek. Her yekî li dehma xwe di çerçeva qeweta xwe de û çerçeva İslamê de xizmetê ji İslamê re bike ev ne ku em ê bê firqe firqe ye. Weke nate her yekî di nava bajêr de bi hezara dikan hene. Her dikanekî çênavê hemû dikan destê yekî de bê. Her yekî ji xwe re mal difiroşê piştî ku bi saxlemî tîcareta xwe bike. Ev çi qat dikan zêde bin dikanê cila zêde bin dikanê xwarinê zêde bin dikanê firaxa zêde bin xizmeta bêtir barsivktayiya insan e û xizmeta insan e tê kirin. Wextê got wî bajarî de dikaneke tenê hebe gereke serê bajêr û binê bajêr hemû tu werê bêdê. Ê di ber mala te de dikanek heye ava mezin rêya te sivik dibe. Ne hewce tu herî wî serê bajêr. Wadê got bi rastî ticaret am. Êdî ev cemaet jî komek însan li wê dirê ya dersê dibêjin, sohbeta dikin, îslamê dibêjin, xizmetê îslamî dikin, li gorî qeweta xwe tiştekî dikin baş e. Ava dî jî wilo ya. Zirara vê nîne. Ev ne ev ne firqet e. Ne ku em ê bê ev firqet e. Lê wadê ku êdî tiştê bêşer'î di nava de çêbibin, haşê êdî her yekî serokê cimeta xwe û êdî bê em ê bi çavê pêxembera masûmiyetê lê mêzênin, şêxê me Ez çi behsa bêjê, wê dikim seydayê belê me çi Seyda, bêjê, zaten niyeta me ew bû, rast ew firqa e. me ew bû. Ev êdî hingî bi kêr nehat. Yanî ji xeynî Muhammed aleyhisselatu vesselam, ji xeynî pêxembera pê ve çi kî dî kî însanê dî hebe çiqa alim jî bê dibê ku cana Yanî tişt newî ye xelet in jî û tişt newî ye rast in jî. Êdî tişta xelet em qebûl nakin, tiştê rast bê em ê qebûl bikin. Û wadê ku êdî em hewala xwe bigihîne wî şêxê xwe û em bê wela ji binî xetaya nake û şêxê me me dibîne û haya wî ji me heye û em nav ciyê xwe de çend cara xwe biqulbêne viyalî wiyalî bi me agahdar dibe ev dibe şirk. Ev kêr nayê. Belkî şêx jî ne wilo ew bi xwe wa îlahlaştirmîş dikin seyda Yanî yanî. yanî ew zêde şêxê xwe mezin dikin. Heja şêx got ji vî tiştî hebe û dengê xwe neke ew jî sûcdar e. Sûcê mezin ji xwe yê wî ye. Yanî gerek ji ewlî destpêkê de miho ji Xwedayê xwe pêxemberê xwe herî zêde yê ku miho jê hecê bike gerek ew bê miho wî ji xwe re bike rê gorî Quranê û sunetê seyda. Rast e. Ne tişta ku ew ha gotina ew tefsîrê. Belê. Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuh. Kerem ke. Seyda pirseka min heye. Kerem ke. Ana li pey malê Diyanetê li mêj dibe nabe. Hema wilo. Hema wilo. E wala hema wilo. E wala. Seyda tê li mêj dike û hema welayî sineta jî nake dertê diçe. Ne temîzlixekî dike. Ne paqijîkî dike û tedî req û çû. Ez jî Yani ez yani hema ji bo qafê wilo qa yani tu dibê. qafê qafê min digre sadece ji bo peraviya li mêj dike. Loma min ji te pirsî. Ez ji Ame ez ji Amedê Yani dikim. Yani ji ber ku sinetekê nake û camiyê paqij Na nake hema na mêja xwe tî sin ez ji sinetî bo vî ra nabêjim. Ema sadece li mêj te dî kir beriya min derket. Pirê min seydaya beriya min baz didin. Ha yani ji ber wê noqtê tu dibê ma pey malayê diyanetê dibê an nabê. E. Ya min jî min got qey tê bê tê bê heyra ev dewlet ne dewleta îslamê ye dewleta Na layîq û na demokrat na ez a. nikarim wisa bêjim seyda. Memûrê wê dewletê ye li gorî hesabê wê ayet û hedîsa dibêjê li xwesteka dilê wê diçê ne dewlet tenê A partî B partî bê Tirk bê kurmanc bê partiya Tirk bê kurmanc bê melayê gotina va de girêdayîne li hesabê wa diştexilin bi got qey tê bê di wê noqtê de tu dirabê tu dibê tişta weke aş çiwa tu pey çeqçeqonkê dikevê got aş li ber lehiyê çû êdî te dît di aşa de çeqçeqonk hebû tu zanî çeqçeqonk çi ye? Nale nizanim. Wate got aş digerê êdî darikekî ha weka em ê bê bostekê darek darikek heye ji dara tuwê êdî ew dar ewlo her carê dibê çeq û çeq wate got aş digerê ew darik çeqçeq jê tê êdî got te dît aşê berê li ber avê li ber çema bûn got lehî dihat êdî carna ew aş xira dikirin ew aş li ber xwe dibirin êdî got aşê yekî li ber lehiyê çûbû got êdî li çeqçeqonkê digeriya digot ma ka çeqçeqonk êdî xelkê digot ya aş çiwa êdî bû mesela digot aş çiwa pey çeqçeqonkê dikeve ya ma çeqçeqonk dareke dikarê herê çiqilekî dara bênê û tu dîsa çeqçeqonkekê çêkî. Êdî heyra zafê va alimê ku bi va partî û urgut û dewleta ve girêdayî ne û ayet û hedîsa li hesabê wa dibêjin, xeletiyê wa yê dijî îslamê ê behsa layîqlik û demokrasiya wa nakin. Nabê wela ev sîstema partiya te, vê dewleta te ilmanî ye, demokrasî ye, komunîzm e, sosyalîzm e, layîqlik e, dijî îslamê ye, ev kufr e. Behsa wê nakin. Mala behsa vê nake. Ka ev mala çima zû diçe û çima zû nayê û çima sinetê xwe nake û çima nizam çi nake yani bû çeqçeqon aş çiwa pay çeqçeqon kê dikevin. Belê. Mala te ava be Seyda. Wala Seyda min tişkî ji te pirsî maşallah te pir nava hev xwe. Ji xwe min tişkî ji te fehm nekir. Pişta gokî ji Ya te fêm nekir. Ê go fêm kir fêm kir. Min got e texmîna xwe dibê ji bo pera li mêj dike. Ala min ji bo viya Helbet ji bo peraya memûre me de navê wî li serê ya. Memûra. Yani memûrê dewletê. Tu bibê mehel jî tu ji bo pera tu dersa zaroka dibêjê. Ji xwe ew eğîtîma dewletê ne eğîtîmeke îslamî ya. Eğîtîmeke layîqliqa dij îslamê ya. Lê wel ew mehel ne got zaroka dielmênê xwendin û nivîsandinê. Wa dielmênê layîqliqa Atatürk ya Kemalîzmê. Wa dielmênê eğîtîmeke dijî îslamê. Yanî Lê dîsa jî ew mehel ne ji bo pera bê wê dersê ji zarokan re nabêje. Ew textor jî ne pera bê muayenê nake. Memûrê dewletê de ê li ser avê ê li ser ceyranê ne ji bo pera bin wê xizmetê ji milet re nakin. Ew mala jî weke hemû memûra memûrek a. Yanî ji bo pera çiwa malatiyê dike. Heger ku got derdê wî xizmeta Îslamê bana, xwe ne çû bi dewleta layîq û demokrat ve û partiyê layîq û demokrat ve xwe girê nedida, xwe nedikire bin hukmê wana de, xizmeta wî helbet ne ya Îslamê ye. Lê belê alimê ku nê girêdayî bi va sîstemê layîq û demokrat bin, ew alim gotina me ji wan re nîne, ew xizmeta wa Îslamê ye. Lê evê dî xizmeta wa ji Îslamê rê nîne. Lewra wezîfa mala ne ew e heme herin li pêşiya dê îxtiyara li mêj bikin. Wezîfa alima ew e ku wareseta Pêxember aleyhissalatu vesselam bikin, yanî ayetê Allah Teala û hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam hemû bêjin û ji ti kesî ji lomê lomekara netirsin û ayetê Allah Teala bi du qurûşê dinyayê nefiroşin. Wezîfa alima ev e. Wezîfa alima ne yanî ku herin pêşa tê îxtiyar li mêşkin û li hesabê dewletê ayet û hedîsa bêjê û wezîfe ne ew e. Ew bêje û dibê ayetfiroş û ayetveşêr. Ê mala te ava be. Xwedê zîna te daha zêde ke seyda. Ser çavê min ahlen ve sehlen. Êdî te ereba dikirê û difroşê. Ê me erebe ye, em bi Amedê me ez. Ser çava ahlen ve sehlen. Abi Xwedê îmanê bide te, Xwedê ji te razî be. Hadi bi xatirê te li xwe baş binêre. Ser xêrê bê ahlen ve sehlen ser çava. Ê naxwaz bêjî ez bêjim derheqê vayê ku gelerîtiya û filana bêvana dikin mesela hom malek firot texsîkek firot mesela arizeke wê hebê yanî moj müşteriya re bêje heyra filan kes wala ev ereba ha ariza wê ev e tu dixwazî qîma xwe bê dixwazî qîma nêne kîlometrê wê pê hatiye lîstin pê nehatiye lîstin yanî mo bêjê çi malê ku mo firot meriv tê de hîla neke rastiyê bêjê bêhtir bereket wê Allah Teala bêxê tîcareta mo de lê wate ku mo vira bike ha belkî mal Çend qurûş ji destê mo yanî mal zû welê firotin di qurûşekê mo zêde bike kar bike lê peyre mo yê zerarê bike bereketê de namîne. Wala ya wisa Seyda lê em ji hezarî yek jî rast xeber nadin. Wala em eybê wê tev vedişêrin. Ji bo ku em evê qarşî bixapînin. Divê wadê ku her du terefa muşterî jî û bayî jî rastiya malê xwe got wala a qusûra vî malî ev e û firotin wê Allah Teala bereketê li her du terefa jî wê bereketê têxê tîcareta wan de. Lê wextê ku veşartin wala wê hem gunekar bibin û wê zirara xwe jî dinyayê wê jê bibînin. Mala te ava be xwedî îşê te li hev bînî. Ay, Xwedê ji te razî be. Belê. Kerem kan. Mêvanê me nû hatî Asya. Mala dengê min tê te? Belê kerem ka. Merheba. Mere Dem qut bû. Tîka malê xwedî bikim guney ya xêr e? Tîk? Êm pisîkek me heye ez malê xwedî dikim guney ya xêr e? Na xwedîkirina pisîka ne guneh e. Dikarê xwedî bike. Dengê min tê te? Xwedî dikim xêr ya Çivîka, guney? teyrika, kevoka, kewa, pisîka tu xwedî bike gunehê wê tune. Ne guneh e. Lê belê xwedîkirina sa di nava hundirê malê de weke kitika, weke pisîka, weke kewa dibazê sekî jê ênim di mal de xwedî kim bila li hundirû bê ev ya guneh e. Kêr nayê ne caiz a, sa, kûçik, wezîfa wa çi ya? Nobetê bigirin. Heke tu şivan bê sekî tu bênê deqena li di şivantiyê de alîkariya te bikê. Yan jî mirîşkê te hene rûvî tê, diz tên li dora malê, nav rezê te, nav baxçê te deqena diz ne û tu sekî li wê dirê tu xwedî bikê ji ber muhafazebûnê wezîfa sa ev e caiz e. Lê hemû lo keyfî. Aniha wilo bû adet û bû moda xelkî dî sax xwedî dikin. Weke kitika sab warê ye. Zarwa xwedî nakin, zarwê wan nînin, seyê wa hene. Ev adet ewil Ewropayê di nav kafira de. Peyre hate nav tirka û îdî ana ji nav tirka jî hatiye nav me. Îdî ana miletê me îdî sekî xwedî dikin. Li ser sifra xwarinê seyê wa di hemêza wa de ye. Wilo bi wan re xwarinê dixwî. Di ereba xwe de seyê xwe siwar dikin. Bi xwe re digerênin ev ya heram e guneh ev ne caiz e. Kûçik hinek bê kûçik hinek bê em dibê sa. Belê Seyda vî behsa li mêjê peyva mêj dibe vêce Seyda halo got yanî yê got cum'etî tê kirin heke layîq û demokrasiyê ve girêdayî jî be mêja wî cum'etî tê hesêbê Seyda dîsa. Wala zanê Xwedê ana va alimê bey yani wek İmamê Henîfî wana gotiya alimê go girêdayê bi sultanekî zalim ve bê. Ne kafir ha, Musulman e lê hinekî zalim a. Li ser sifra wî sultanê zalim rûnê dibêm hûn li pey wa alimê wilo li mêj nekê. Deyîdî mesela ew İmamê Henîfî behsa wa sultanê zamanê xwe kiriya. Dîsa hakimiyet ya İslamê, şerîeta dewletê ya İslamê bû. Bi hukmê İslamê qanûn dimeşandin. Lê ew sultan hinekî zulma wî hebû, zulma wî sultanî hebû. Îmamê Henîfî va alimê me yê selef ê berê gotina ev alimê ku bi vî sultanî ve girêdayî bê li ser sifra wî bê gotiye li pey wayê wilo nimêj nekin. Ê de îdî ê niha ne sultanê zalim in. Ê niha serokê taxût in, kafir in, layîq in, demokrat in, kesê layîq û demokrat bê, komûnîst ê, sosyalîst bê ew kafir e. Ê îdî yê ku bi wan ve girêdayî bê ji xwe qet'iyen we qet'iyen heq em ho xwe jê dûr bikî. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Dilbirîn ser çavan Rasta e. Cezakumullahu xeyran ketîra. Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Xwedê mala nizanim em Kurdê Rojava ji hevdû fêm nakin. Yani pirsiyar ji te re hat go yemiddu lehum medda te bersivek dî da ez dibêjim. Yemiddu lehum medda çawa min fêm nekir ka dîsa bêje. Birader pirsiyarek ji te kir go yemiddu lehum medda te ez dibêjim te cewabek dî dayê de. Min hes nekiriye ev ev pirs min hesabê pirsê nekiriye. Wallah mala. Ev avazê nû ji te dibihîsim. Wallah mala. Yemiddu lehum medda ew çi ye? Yani kafir evê ku kufr dikin Xwedê yani mecalê dê wana dibê bera salkê du sala dah sala kêfa xwe bijîn. Sed salî ez dûv re tariya wî ceheneme ye yani. Rast Allah Teala muhletê didê kafirî heta deverekê cana li dinyayê jî ezabê wa dê wa û li dinyayê bidê wa jî negot êdî ezabê wa qediya êdî li axiretê ezabê mestir êdî ezabê herî dijwar êdî dimêne li axiretê. Lê belê kafir zalim li vê dinyayê jî ezabê xwe Allah Teala wê bela nayêne serê wa. İnsanê zalim vê dinyayê ji wê bela xwe wê bînê. Zanê mala ez dixwazim çi naştar bêjim. Ez tirsim tu ji min fêm nekê. Zanê İslam İslam ji cem Rabbil Alemîn e. Ez zanim û em hemû dizanin Quran ji cem Rabbil Alemîn e. Pêxember aleyhi salatu vesselam heq e. Bes îro bûye İslama siyasî. Û serê İslamê ketiye destê cihûwa de. Yani mixabin ev heqîqet e mala. Vêga İslama siyasî ana ev tabîr ji du hêla ve em ê lê mêze kin. Yani İslam siyaseta an na İslam bi xwe siyasetek e. İslama Heqîqî Quran û Sunet ew bi xwe siyasetek e. Siyaset mana wê çi ye? Rêveberî. Yê ku îdarê dikê, rêveberiyê dikê. Ê bila rêveberî ji Allah û Resûlê wî re bê wek Îslamê bê an bila rêveberî ji hinek kesa re bê, ji taxûtna re bê. Helbet rêveberî heqê Allah Teala ye. Yanî Allah Teala Îslam şiyandî. Îslam qanûnek e. Ê qanûn ji bo wî çi ye? Ji bo ku însana bi vê qanûnê rêveber bike, yönetim bike, sewq û îdare bike. Goyî Îslama siyasî bi vê manayê vê rast e. Ji xwe gere Îslam bi xwe siyaset e. Lê belê lê belê Îslama ku bikeve bin kontrola va partiyê layîq û demokrat û dewletê layîq û demokratê ilmanî de yanî ev dewletê layîq û demokrat ê komûnîst û sosyalîm îslamê ji xwe re bi kar bênin di bin îslama ku di bin siyaseta van taxûta de bê ha îslam vê siyasetê ev îslama wilo nayê qebûlkirin ev ne îslama Allah Teala ye. Yanî partî û îdeolojiyê layîq û demokrat van sîstemê ilmanî komûnîst sosyalîst van partî orgûta Hinek tiştê Îslamê ji xwe re bi kar tênin. Li gor berjewendiyê xwe û menfîetê xwe ha ev Îslama ku mesela dewleta Tirka hinekî li gorî xwe çêkiriye. Ev dewleta Ereba li gorî xwe hinek tiştek çêkiriye. Dewleta Îranê li gorî xwe tiştek çêkiriye. Dewleta Sûrî, Iraqê, Siûdî, Misrê, Cezayîr evan dewleta hemû jî yê Xulamê kafiran e ê Amerîka û Îsraîl û NATOyê ne di bin ewkê wa de ne û qanûn û nîzamê wa anîne tam xwe ji îslamê qut jî nekirine bi temamî îslam red jî nekirine ji ber ku miletê wa misliman e mecbûr e tiştiknî car carna behsa îslamê bikin û ne tam xwe bi îslamê girtine ha ev îslama ku tirka eyarek ji gorî xwe daye de ew îslam ne îslama Allah Teala ye. Ev îslama ku li Siûdiya, li Sûrê, li Sûriye, li Iraqê ya welhasil heta di nav PKK'ê de kurmanciyê Sûrî YPG û PKK û HDP ew jî û dewleta Tirk û AKP û MHP û CHP ew jî xwe bi tiştikî îslamê digirin. Ew îslama wilo ne îslama orjînal a Allah Teala ye. Îslama orjînal Quran û hedîs e. Îslam siyaset e. Di Îslamê de siyaset heye. Lewra Îslam hatiye ku siyasetê bike. Yanî her hemû kes dibê em ê siyaseta xwe bikin. Bila rêveberî ji me nebê lê bila Îslam siyasetê neke. Yanî bila Îslam eleqa xwe ji rêveberiyê nênê. Naxwe bila Îslam heme di camiyê de bê. Îslam îşê Îslamê heme du rik'et li mêj bike. Îslam dînê li mêjê ye. Here camiyê li mêja xwe bike û eleqa xwe bi ti îş û karê dewletê newêne. Ew wilo tune ye. Îslam hatiye ku eleqa xwe bi hemû îş û karê însana bêne. Ji rabûn û rûniştina wî bigire, ji xwarin û vexwarina wî bigire, ji çek û bergê wî bigire, ji xewa wî bigire, ji tîcareta wî bigire, ji zewaca wî bigire, ji berdanê bigire, ji tîcaretê, ji ceza, ji herbê, ji dostaniyê, ji neyartiyê Yanî eleqe û têkiliya xwe bi hemû tiştê însanî aniye. Xalê mela merheba ji te re. Merheba ser çawa. Min ê kişî bipirsiya. Ewa min Quran xwandiye. Ez mêjeka xwe di xwe jî nabim. Yalnız eve ço du sal sê sal e epayî va Ermeniyê Tirk mêj nakim. Mona bêje kafir kafir ne baş e bes ez payî wa mêj nakim. Çima mêj nakim? Em dikevin kîjan xutbê de mizgeftê de Yê basa Filîstînê kê, basa Îsraîlê kê, yek basa miletê me yê Rojava nakê, basa Sûrî nakê. Nabêje xwe însanê me tên kuştin, tên qetilkirin. Yek basa wan nakê. Bes ev e çû du sal e ez payî wan mêj nakim. Payî wan mêj nabê. Ya ev xwe gotina xwe ez dibêjim payî wan însanan mêj nabê. Çimkî însankî basa welatê min nekê, basa miletê min nekê, Basa her wext basa miletê yandaşê xwe bikî ez payê van însana mêj nakim. Te çi dibêjî vê konuyê de? Tamam tamam. Vêga ne malayê dewleta diyanetê bi tenê li min guhdarî bike. Belê. Ne Belê muhim te. Li min guhdarî bike. Ne alimê dewleta layîq û demokrat bi tenê. Belê selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Got te xwe dûr kir, ne xwe ji dewleta layîq û demokrat tenê xwe dûr bike. Ne dewlet tenê layîq û demokrat e. Hemû partiyê siyasî, ê Tirka jî û yê Kurda jî. Ew partiyê bi navê Kurd û Kurdistaniyê ku ev 40 50 sal e Kurd xapandine, ew jî eynî weke dewletê ne, dewleta layîq û demokrat in. Malayê dewleta layîq û demokrat çi bin? Malayê Bi vê partiyan got ez dawa kurdî heq û mafê kurda dikim û virra. Ew jî eynî malayê wa jî wilo ne. Her du divê got xwe ji hemû wa dûr bike bi yek. Û ya duwem yanî ev mala heger behsa Filîstînê dike zulma ku li wa tê kirin û rast e zulm wa jî tê kirin û li Kurda jî tê kirin. Veya ku behsa Filîstînê dike û çima behs dike? Ji bo ku dewlet halê hazir ji wê re misadê dide. Dewlet ji wê re misade dike. Heger dewletê misade nekiribana Behsa wê, behsa Filîstînê jî nedikir. Ne got yanî dilê vî alimî ji Kurda re naxwaze yan zulma ku li Kurda tê kirin wê zulmê nabîne. Na, zulma ku li Kurda jî tê kirin dibîne. Çima êdî behsa wê nake? Ê musada dewletê jê re nîne, dewletê izna wê nedaye. Got dewletê izna ya Filîstînê nedabane behsa Filîstînê jî nedikir. Yanî got dewletê izin dabane gotibana behsa ya Kurda jî bike wê behsa wê jî kiribana. Û got dewletê gotmana ya Filîstînê jî nekan behsa wê jî nedikir. Aha. Wî dî ne ne mala tenê. Dahîdê meelm jî. Meelm jî behsa Filîstînê dike. Kurê te belkî meelm e, keça te meelm e, keça te hemşîre, keça te textor e. Behsa Filîstînê dike. Dahîdê bila ew jî behsa zulma ku li Kurda tê kirin de bila behs bike. Zulma ku li Efrînê û li vir û dera dinê li Kurda tê kirin de bila behs bike. Êna ew ew meelm jî behs nake. Tu jî meelm bê, tu bi xwe tu meelm bê tu behs nake. Kurê te meelm bê, kurê te ji tirsa meaşê xwe behs nake. Yanî wiha te jî di heydê behs bike. Ava Facebooka te heye, TikToka te heye, WhatsAppa te heye, ê di heydê her tim tê de behs bike. Canlı yayına veke û behs bike. Êna tu jî behs nake. Tu jî behs nakî. Wî mala jî weke te û tu jî weke wî malayî. Ew meelm jî weke wî malayî, ew mala jî weke wî meelmî. Hemû weke hev in yanî. Erê. Zanê mamoste min tiştên gotin bes belkî te ji min fêm nekirin. Zanê min tiştên bi çavê xwe dîtine. Ev malayê malan hene li hindê wa diribînin wa tînin va dewletê Ewropî alemê di alemê dikin cîhadî wa ji Ewropa çênine dewletê weke Sûrî weke evê cihê ku herb tê çêdibin. Ev mesele tiştekî kûr û dûr tê de heye. Ev Tamam baş e. Ha, kamê vê mijarê jî em ê vekin. Vêga ev orgutê ku bi navê Îslamê li Rojhilata Navîn derketî li Sûrî ew ne orgut û rêxistin û partî orguteka Îslamî ye. Ew yeke di bin kontrola Amerîka û Îsraîl Ewropayê de ye. Ehmed bavê te. Ev li ser navê Îslamê di bin kontrola Amerîka de dixwaze zulm û wehşetê bike, deqene bi dinyayê bide, mesaj bide dinyayê bê ha mezin e Îslam hal wê ye. Rehmet bavê te. Cîhada Îslamê hal û wehşet a. Însana dikuje ava. Îdî hinek kesê nezan bi wan têne xapandin diçin dibê qey rast e ev ê cîhadeke îslamî bê, ew ê li hember kufrê bê û wê dewleteke îslamî damezrînin ava bikin hatiye xapandin û ketiye nava de. Ey wilo jî hene bê çawa hinek kurdê me ji kezeba şewitî, ji dilê xwe yî safî ew zulma li ser kurda dîtin qebûl nekirin û bi vê pkk hatine xapandin çûne serê çiyê got wela ev got qey ev pkk wê heq û mafê me yî kurda ênê û Kurdistaneke ji me re ava bike pê hate xapandin çû nav wan û avana ti ji kurda re nekirin û kurdê heqîqî di nav xwe de kuştin û ê dinê a bi dewletê re yek bûn bê çilo hinek kurd bi vê pkk hatine xapandin ku qey wê heq û mafê me yê Kurda hene, hinek Misliman jî ê saf bi vê orguta hene hatine xapandin ya ku di bin kontrola Amerîka û Îsraîl de li Sûrî ku dibe IŞID, DAIŞ. Lê belê ne ku êdî di rûyê vê nakênê de em ê êdî Misliman em ê dev ji cîhadê berdin. Naxwe êdî di Îslamê de cîhad tune. Em ê cîhadê bi şiklekî neqenc bidine nîşandan. Na, cîhad weke li mêj û rojî û hec û zekatê ew jî ferza Îslamê ye. Ê erê baş e baş e. Em ê cîhadê bisekina. Em ê cîhadê li hember kê bikin? Li hember kafirê ku şerê me dikin. Weqatîlûllezîne yuqatîlûnekum. Ê ku şerê we dikin gelî bawermenda kafirê ku şerê we dikin hûn jî şerê wa bikin. Wela te'tedû û ji heddê xwe derbas nekin. Înnellahe la yuhibbul mu'tedîn. Allah Teala hez ji wan kesê ku heddê xwe derbas dikin Allah Teala hez ji wan nakin. Erê Yani heta bes êrîş deqekî me mala nekin rehmet bavê te re mala. Halê hazir kafir Amerîka, Îsraîl, Ewropa şerê me mislimana dikin, şerê Îslamê dikin bi eskerî, bi siyasî, bi ekonomî, bi bi televîzyona, bi her hawayî. Bi bi rêzefîlmê xwe, bi tiyatroyê xwe, bi şanoyê xwe, bi her hawayî şerê me misilmanan dikin. Dibê ku em misilman jî yekîtiyeke xwe çêkin û bi va kafira re şer bikin. Lê IŞID rabû çi kir? Ne bi Amerîka û Îsraîl re şer kir. Ne bi kafiran re şer kir. Hat bi bi miletê misilmanê Kobanê re û miletê wî miletê Sûrî û Iraqê re ê Ereb re û ê Kurd re ê Misliman re şer kir û çû bi Êzîdiyê kafirê Êzîdiyê got temam Êzîdî kafir in jî li hê şerê me nekirine. Amerîka û Îsraîl niha şerê me dike. Çûn şerê wa kirin. Gaye çi ya? Bi zanebûn Amerîka berê wê Urgutê da Kobanê, da nizam Kûdê, da Mûsilê û da filan deverê û da ser Êzîdiyan û deqena Kurd ji Îslamê nefret bikin, birevin ku bê ha wela Îslam hal û wehşet a. Armanc û gaya Amerîka û Îsraîl û va dewletê ku bi Amerîka û Îsraîl ve girêdayî ye NATOyê. Wisa Tirkî bi xwe jî bi NATO ve girêdayî ye, Misir bi NATO ve girêdayî ye, Siûdî bi NATO ve girêdayî ye, Cezayîr, welhasil Urdun, Tûnis vana hemû xulamokê Amerîkan in. Vana hemûa bi hev re ev orgut ji xwe re bi kar anî û ji bo berjewendiyê xwe şixulandin. Ema bi rengê Îslamê. Haydî Evê DAIŞ'ê rahişte Quranê, Quran destê wê de bû. Êdî miletê me yê Kurd neyartî bi Quranê re kirin. Rahiştine çarşefê, miletê me yê Kurd a wê roja li Kobanê çarşef avêtin di konserekê de li erdê xistin bi hinceta DAIŞ'ê. Ama Quran ne ya DAIŞ'ê bû. Quran 1500 sal e. Çarşef ne ya DAIŞ'ê bû. Emrê Allah Teala di rûyê wê de êdî naxwam Quranê û çarşefê em binpê bikin haşa. Evana ew kîn û buxda xwe ya li hember Îslamê bi hinceta DAIŞ'ê derxistine derve ev nabê ti delîl û filan ji wan re. Ela bi xêr hatî. Seydayê Feyzullah Kerem ke bi xêr hatî. Ê mamoste bes pirsiyarekê berî ez dakevim rehme li bavê te. Ê Seyda? Ê kerem ke. Seyda tu zanê Ewropa hemû bûye Îslam niha. Selam dam xîkî karê min heye ez hatim min ji me re dawetname hat min qebûl kir. Ha qey naxwe me deretorê me me deretorê me dilbirîn ji te re şandiya. Ser çava sêde Erdogan. Ez ê ez ê hine ve guhdarî bikim ez meşgûl mana. Ser çavan baş e sêde hûn rehet in înşallah. Em pirsa we bikin sêde Allah Teala başê selametiyê bidê. Seyda saeta te xweş te gelkî xweş got saeta te gelkî xweş. Çavê te maç dikim. Seyda tu çavê tu rehet e? Ha, Ser çavê min ehlen ve sehlen Ramazan. Hûn baş in rehet in. Rehmet dê bavê te be, Xwedê ji te razî be, Xwedê dîn û nanê te de. Bira tu sax be. Xwedê ji te razî bê. Seyda zêda kem jê li te godarî bikim. Xatirê te. Ser çavê min ehlen ve sehlen. Yani ev vê îşî dê zulm ne li Êzîdiya tenê kir, li Êzîdiya jî kir. Ne got bê Êzîdî yanî aqinc in. Ana tiştek bikeve destê wa de Xwedê wî ji Îsraîl jî xirabtir kir. Zulm li Êzîdiya jî kirin. Wele wa xirab jî bin heta newin şerê me nekin divê got şerê wan nekin. Û çûne van IŞIDê DAIŞê çû zulm li Mislimana, li Kurdê Misliman jî kirin û li Erebê Misliman jî kirin. Yanî zulm li her duan jî kirin. Çima hê jî IŞIDê dûr de ye. Ya û IŞID eskerekî Amerîka ye. Îdî eskerê Amerîka carna qiyafetê xwe yê resmî ê dewleta Amerîka li xwe dike û carna qiyafetê xwe yê wilo di rengê Îslamê de xwe dike şeklê IŞIDê eskerine xwe kirine şeklê Mislimana de û hêl were ya ana Iraq û Sûrî welhasil Rojhilata Navîn hemû di bin kontrola Amerîka de ye. Ya Iraq û Sûrî di bin kontrola Amerîka de ye. Îşî di wê de çi dike? Amerîka çawa dera ku Amerîka ne û Amerîka dibê îşî teror e û neyarê min e û çawa li wê dê misadê dê? Yaw dewletê ku sedsala bû çima Amerîka wa karê bi wa wa kire bin destê xwe de çima nikarê bi orgutekê? Ya va ji vê dê jî tê fêhmê ku ew orgut ji xwe ya Amerîka ye, ji xwe re dişixulîne. Her carê mesela Amerîka wê îşî dê ji Sûrî ji Iraqê tune nake. Lewra zilamê wê bi xwe ne. Eskerê wê ye. Îdî her carê îşî dê berî kurmanca didê Her tim li wê de dikê qirka kurmanca de wî dî bême de ey kurmancino. Divê vayê îşî li we dixê ez ê sîlaha dima we hûn jî parastina xwe bikin. Ê na eynî Amerîka sîlaha dê wê. Îşî dê jî ji xwe îşî di zilamê wê ye. Û dibê de here li gundê kurmanca xe. Here li bajarê kurmanca bixe. Wî dî YPG jî û YPJ jî û PKK jî hat bê wela Amerîka sîlaha dê ma em bi alîkariya Amerîka em li îşî dê dixina xwe Amerîka dostê me ya yaw ji xwe Amerîka wilo te dixê. Amerîka wilo dikê. Wî dî Kurd jî pê têne xapandin. Ya wayê Amerîka te bixwestan yaw te Saddam te neda erdê belê. Te Afganîstan te ji xwe rê şixan nekir belê. Te Sûrî te xira nekir belê. Yaw tu çima nikarê bi orgutekî? Mamosta zanê Rat şêx a şêx kurekî êzîdî kurkekî êzîdî goxtê em dikuştin me rêz kiribûn li erdê û me dikuştin. Got teyara Emerîkî di ser serê me re disewirand. Rast e. Ya ku Amerîka bixwestana di nava saetekê de yanî go bi rastî jî îşî go net kontrola Amerîka dibe yanî orguteke serbixwe jî bê yanî ti eleqa wê bi Amerîka nebê jî go bi rastî jî orgutek wê de hebe Amerîka bixwaze di nava 24 saeta de karê wê tune bike. Ya ma fabrîqê îşî dê yê sîlahê hene. Wa sîlaha ji ku dê tênê? Bê Amerîka diyê de. Bê Amerîka çilo Silah dê YPG, silah dê IŞID'ê jî. Amerîka silah dana Tirkî jî dana NATO'yê digot Tirkî NATO'a min de ye. Digot ey Tirkî digot mezena PKK neyarê te ya, teror örgütü ya, digot ha ji te re silah a, here PKK'ê re şer bike. Û û silah didane PKK'ê jî digot mezena dewleta Tirk zulmê li kurmanca dike ha ji we re silah bi dewletê re şer bikin. Silah dane her du terefa û her dua hevdu dikuşt. Hina jî eynî wilo ye. Amerîka sîlaha dê YPG'ê jî û dê IŞID'e di bin kontrola xwe de jî. Her dua peve dê meşxûlkirin. Êdî mecbûr e de êdî Amerîka û Îsraîl wê ji YPG'ê re bêjin wê bê mêzine me tu ji IŞID'ê xilas kirî kana xwe hewalaniyekê balefîrgehekê li Kobanê li Efrînê li vir û dera dinê li ji me re veke. Petrola wê dê wê ji xwe re bê. Ê bê ma qey ev sîlah min belaş dane te. Min ev sîlah dane te heydê petrol nîvî ji min re. Bi çilo ana petrola petrola peşmerga ya Kurdistana Iraqê ji xwe re dibê. Amerîka ewil sîlah dana Saddam got here zulmê li kurmancî Iraqê bike, li Helebçê bike û li vir û deran li peşmerga zulmê bike. Bi sîlahê Amerîka Saddam zulm kir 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 kir. Peyre êdî Amerîka hat Wayî Saddam got tu çima zulmê li Kurda dikî? Haydê. Saddam da alîkî îdî ji peşmerga re got mêze min we Saddam xilas kir haydê petrola xwe bidine min. Wî dihana petrola peşmerga aya Mesûd Berzanî ya Celal Talabanî û îdî petrola Kurdistanê hemû diçe ji Amerîka û Îsraîl re. Haydê Amerîka jî Daîş musaletî ser Kurda kir. Musaletî ser Kurda kir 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 kir. Û êdî sîlah dana DAIŞ'ê, ji xwe DAIŞ zilamê wê bû û êdî wê sîlaha dê YPG'ê, YPG mêze min we ji DAIŞ'ê xilas kir, heydê naxwe petrola Sûrî bidine min. Ha me mesela ev e ha tev leyîstok e. Wala mala tu gelkî xweş dikî ha. Uxtê tu dibê kafir no. Heyat e heyat e walla. Saeta te xweş. Islûbê te nerm e, tu dihêlê wilo, tu dihêlê alem hiç İslam. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Mele çawan selametî. Baş can sağ ol Xuda ji te razî be. Mele min Em sualek baş in. dikan ji te re bêjim. Ê kerem kan. Min got yanî merivê Kurd ji xwe re dewletekî, ji xwe re axakî biparêz yanî ji wî ber yekê seqinciya wî, helaliya wî, ewka wî seqinciya wî heye? Seqinciya wî nîne kerem ke tu karibî çêkê çêke dewletekî dewleteke Kurdistanekî ava bike. Dewleta Tirkistanê hebe, dewleta Pakistanê hebe, dewleta Afganistanê hebe, dewleta Bulgaristanê hebe, dewleta Yunanistanê hebe, dewleta Turkmenistanê hebe, dewleta Moxalistanê hebe, dewleta Gurcistanê hebe. Hebe, hebe û hebe, ê bila Kurdistan jî hebe. Mij Keremka melê ava bika. belê. Keremka Mij melê mij melê Tirk ra got got wer nabe got wer tu ji dîn dertê wan merva dibe dewleta Belê. kafira. Dibêje Tamam. dewleta kafira dibêje. Werhasil. Lê belê divê ku em ne di dewletekê de, di mala xwe de, di gundê xwe de, di bajarê xwe de û dewleta xwe de divê ku em qanûna Allah Teala bikine hakim. Wekî ku erd erda Allah Teala ye û em ebdê wî ne û em ava wî dibixwin, dibe ku naxwe em di mala xwe de qanûna Allah Teala bikine hakim. Di dewleta xwe de em Quranê bikine hakim. Di Kurdistanê kê dibêjê bila Kurdistana min hebe lê di Kurdistanê de bila qanûna Allah Teala bila tune bê, bila ilmanî bê yanî layîqliq bê, bila İslam eleqa xwe min newênê ew hingî dibe kafirtî. Îro di Tirkiyê de qanûna Allah Teala ne hakim e. Di Siûdî de ne hakim e. Di Misrê de, di Iraqê de, di Sûrî de, li tu dewleta qanûna Allah Teala ne hakim e. Divê ku em Kurdistaneke şerîeta Allah Teala, Îslama Allah Teala, Qur'ana Allah Teala em bikine hakim, ne li Kurdistanê tenê, li hemû dinyayê em Qur'anê bikine hakim. Ne ku mana ku em hemû kesî bi zorê bikine Misliman, mana wê ne ew e. Ne ku yanê em dibê em ê hemû kesî bikine Misliman. Lê bila yönetim û rêveberî Hakimiyet ji dêla ku wê destê qanûnê însanan de bê, bi layîqliqê û demokrasiyê bê, îro dinya alem ne bi kafirtiyê yönetimê dike, belê bila yönetim bila qanûna Allah Teala bê, dîsa bila kafir ser kafirtiya xwe bê, ama yönetim yönetim dibê ku bi Quranê bê. Îro Misliman jî hene li dinyayê lê belê yönetimê hemû dewleta bi kafirtî ye. Ê bila êdî dîsa kafir hebin lê yönetima hemû dinyayê bila bi Îslamê bê. Erê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam. Selamun aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Dengê min tê me? Bele Seyda deng tê. Mixabin millet rojane difikirin. Millet rojane difikirin. Divê qey ev mesela me îro dest pê kirî, 10 sal dest pê kirî, 50 sal dest pê kirî. Siyaseta xaçperestan ku salên hezarî dest pê kirî heta îro ev 120 sal e, 1020 sal, 25 sal dewam dike. Xaçperest. Em pir dûr nerin Ewropa bi navê Hereketa Ronahiyê yanî Aydınlık Dönemi rabû ser xwe Afrîka dagir kir. Miletê Kongo, Zîmbabwê gelek welatê xelkê giş kuşt, miletê wan kuştin, mêrê wan dikuştin. Taybet Almanya ê Kongo dikuştin. Digot bira mêrê wan bimire, jinê wan bi Alman re bizewce em irqekî nû çêbikin, nî reş û nî beyaz, nî spî. Yanî heta digot sedî 50 60 însanê wan kuştin di sala 1904. Tarîxê bixwînin em bê Afrîka berbat kirin van dewletê Ewropa. Bi navê bi navê mesela Ronayê mesela Aydınlık dönemi. Aydınlık esê xwe da qaranlık Sala çenda Seyda 994. 1904 yani 120 sal ewil 21 sal ewil. Afrîka da qetliamekî mezin kirin. Piştî wî gaya veyeriyan Osmanî 1916 da ya eynî Ewropa ya taybetî Îngilîz û Fransa wî şexê supergüç serhêzê mezin e bû ga veriyan Osmaniya dewleta Osmanî perçe kirin. Mesela serokwezîrê serokwezîrê bivê ê Fran ê İngiltere wî şexê dibêje Miletek heye bi navê Ereb e, eqîda wan yek e, zimanê wan yek e, ji nizam ji ku hetanê Kerkûkê tek zimanê qise dike, kes tercüman jê re lazim nebe. Coğrafyakî wan a mezin heye, divê gereke em li wê derê perçe bikin, em li wê derê dewleteke siyonî a siyonîst ava bikin, ew di ber me de temamê em bê bi temamê alîkariya me, perê me, sêlehê me, em îcab nakin sêde xwe bêşin, em wî em wî ava bikin da ku ew di ber me de şer bike. Eva jî 2000 û sala 1900 em bê şeşe hefta wan de vê qerarê distînin. Wê wextê ga Osmaniya perçe dikin, Osmaniya perçe dikin, her eşîrekî Ereba li ser em bê petrolê dikin dewlet. Yani ma Behrênê ji ku herb kir bî dewlet. Mesela Behrên ma demê dawî bû, Behrên bî ma demê dawî bû. Mesela Kuweytê ji ku şer kirî, Suudî Erebistan wê çixê em bê şer dikin, ne têda Urdun, İşte Rabbim Suriye û Qeter vana şer kirin ne kirin Ewropa kirin dewlet. Ne vana bi bi çekê xwe bi sîleha xwe bi xwîna xwe vana nebûn dewlet. Ewropa bi peymana Sykes-Picot vana kirin dewlet. Wê wextê Kurda jî dewlet dixwest. İngilîza soz dan Şêx Mehmûd Hefîd dê wê Kurdistanê ava bike. Sal derbas bû Şêx Mehmûd Hefîd jî eskerê xwe çêkir, orduya xwe çêkir, hezîrê xwe kir. Ew walî çû Seyda salekî ma ew walî çû waliyekî nû hat. Waliyê nû Kurdistan qebûl nekir. Şêx Mehmûd Hefî digot, walî gere soz dabû me, gere Kurdistan çêkira got waliya me ew ew çû ez hatim ez wî qebûl nakim. Yanî yek çû yek hat ê din qebûl nekir. Eymîna mesela Kuweytê, Sedam re got têkev Kuweytê. Gava Sedam ket Kuweytê temamî büyük elçî û memûrê Amerîka ê Bexdayê di şevekî de guherî ê nû hat. Ê nû hat û got şima ketî Kuweytê. Bala xwe bidê oyînê wan rîskê wan werê. Yanî esas ê ku em nekirin dewlet di nava çar dewleta em perçe kirin sê dewleta de em perçe kirin. Sûriye, Tirkiye û Iraqê de Îngilîz bû, Fransa bû, tevî Rûs bû. Bêje ê me ana em navêjin çima vana em perçe kirin em nekirin dewlet. Em radin ser xwe wan ji bîr dike em êrişê em ê Tirka dikin. Esas Tirka em perçe nekirin wan dewleta ku ana çêkirî Îtihadê Tereqî ew da dewleta wan da wan. Yani temamê Osmanî perçe kir ana sînorê Tirkiyê dîsa bi peymana Sykes-Picot dan Tirkiyê. Û Kurd jî nav wir de hiştin, ê nav Iraqê de hiştin, nava Sûriyeyê de hiştin. Mesela Fransa 1937 li Sûriyê û çima Kurdistan çênekir? Îngilîz 1905 heta 1950 li Iraqê û çima Kurd nekirin dewlet? An jî em bê van dewletî ku Kurd dikuştin. Çima û dengê xwe nekir Ewropa? Amerîka dewlet Kemalîsta ji Tirka re digot Kurd dawa Şêx Seîd û em ê Seyîd Riza û ne digot Kurd dawa Kurdîtiyê dike. Kiwa di veriya di veriyeriya Ewropa digot vana dawa şerîetê dike. Bala xwe bidê. Ji raya Tirkiyê re ji Tirkiyê re digot van Kurdana dawa Kurdîtiyê dike, Kurdistanê dike, welatê me perçe dike. Gava ji Ewropa ji got vana dawa şerîetê dawa xelîfetiyê dike. Ê baş e, çima îro milet navê ya ê ku em kirine kole ya van dewletê hat çêkirin sê de giş kole wê çay yanî temelê koletiya modern hat avêtinê berê însan dikir kole ana dewletê dikin kole mejûyê dewletê dikin kole ew ev aborî û ekonomiya dewletê dikin kole di temelê koletiyê sala 1916 hat avêtinê kurd nekirin dewlet bi de filistîn nekirin dewlet. Ema miletê me çawa dike miletê me? Miletê me êrişê em bibêjin dibê wele Tirka em perçe kirine. Tirka tu perçe nekirî. Gava Îngilîza tu perçe kir da destê Tirka û ji Kemalîsta re got tu serbest e. Lewra em bibê şewqa devrîmî çêkir, herb devrîmî çêkir, nizanim şerîet rakir, îslamiyet rakir, giştik qapat kirin. Îca got madem ki hûn walî me bi xebera me dikin ji CHP'ê re û ji Kemalîsta re got hûn çi dikin serbest e. Kemalîsta ji qetemekî mezin kir kesî dengê xwe nekir. Kesî dengê xwe nekir. Mesela Şêx Seîd çima şikenin? Şêx Seîd Diyarbekir girtibû. Fransız li heta Urfayê Mardin destê Fransa de bû. Kemalîsta têkilî bi Rûsya re danî. Rûsya têkilî bi Îngilîz re danî. Xwest ku ji em bivê ji Fransa xwest ku rêya navbera Entab û Diyarbekirê bek a Tîranê. Ku navbera mesela bi eskerî ji Entabê esker ta Diyarbekir. Ew rê destê Fransa de bû. Rûsyayê bi Fransa re qise kir. Fransa ew rê da ji Entabê di bin desthilatdariya Fransa de esker hatin Diyarbekirê. Mesela Şêx Seîd têk çû. Hûn çima behsa vê nake? Ê ev kir Fransa bû. Ya em nabêjin wele destê Tirka temîz e, ê Ereba temîz e, vana em nabê destê wan temîz e. Vana xulamê xulama. Îja wan em perçe kir em da destê van bêbavana, divê van bêbavana jî şev bi çavekî îslamê me memîze kir. Ma ji xwe kemalîzm misliman nebû kî. Ma kemalîst e îslam rakir, dîn rakir, diyanet rakir. Em bibêjin dewleteka nîjadperest irqçî ve ava kir, li ser hebûna li ser tunebûna te hebûna xwe ava kir. Em ji vir de bizin Kemalî heq eleqa wan û Îslamê bi hev tun. Ha va 20 salê dawî va 20 salê dawî 23 salê dawî ku meseleyê muhafizekar hatin îqtidarê em bî AK Partî hatî îqtidarê. AK Partî jî ser rêç û şopa dewleta xwe der der ter. Em navê AK Partî rind dike wele ereba rind kir em wî navê ema em bivê dewleteka Kurdî ya hazir tune bû wan nehat îşxal nekirin. Berê ji xwe giş Osmanî bû. Giş Osmanlî bû dewleta dewletek bi navê dewleta Ereba Kurda tune bû. Xanedana Osmanî ya bû. Vêca ê Filistînê ne were. Mesela Filistînê mesela belê Ereba em bê Kemal Sedam kî mesela nav Kurda Gediye Zîlan û nizanim em bê Şêx Seîd û mesela em bê Seyid Riza û qetlîama wan ew heye. Lê ê Îsraîl him erdê wan jê digire hima ji welatê wan derdixe dest. Ê me awayekî siyasî nehiştin em hebin. Awayekî siyasî em îşxal kirine, awayekî siyasî hebûna me înkar kiriye, lê natê erdê Diyarbekirê aîlekê jê negirtî nede yekî Tirk, nede yekî Ereb. Te fêm kir? Ew tişta çênebî li Tirkiyê. Vê vê ferqê tek naberê. Ema ê Îngil ê Îsraîl tê welatê wî zeviya wî jê dikire, malê wî jê dikire, koçber dike û erdê wî 90% îşxal kiriye. 90% erdê Filistînê îşxal kiriye. Gava em behsa Filistînê dikin, em behsa zulmê dikin. Em behsa zulma Tirka jî dikin, em behsa zulma Ereba jî dikin. Baş e wê şerê em rawe ser xwe şer bikin, em rawe ser xwe şûr bigire her nava Diyarbekir û ew ê em her şer bikin. Madem kir hûn her şer bikin. Em kes hûn dê kesê dîndar behs nakin. Ha hat Kurdistan hat hat ham hane bûnin bûnin navê çi demokratîk entegrasyon. Ana hatin demokratîk entegrasyonê sekinine. We behsa Kurdistanê kir, we behsa Kurdistana mezin kir, bi hezara xel hat kuştinê, bi 4000 Kurd gund şewitî. Ka çi dixwazane? Tişkî naxwaze. Zimanê Kurdî jî naxwazin ya, wan rêxistinê Kurdî, zimanê Kurdî jî, perwerda Kurdî jî naxwazin. Demokratîk entegrasyon çi mana wî? Tiştê pûş û beredê xelkê xelkê henekê xwe dikin. Demokratîk entegrasyon mana çi ye? Xwe Seyda ev jî şeytaniyeke tebîr ne wilo muxleq, tebîr ne wilo kelîme ne ku yanî profesor jî jê fêm nakin. Yanî bi miletê kurmancî re bi milet re xeber din kelîme ne wilo îstîlahat ne kelîme ne tênin ku tu herê di loxet û sozlika de jî tu nikarê mana wa derxê. Yanî bi zimanê ku milet fêm bike naştexilin. Demokratîk entegrasyon û nizam çi û nizam çi ştexaliyê wî hemû jî Ê vê partiyê û yê serekê wan jî wilo ştexanîna weka nizanim a çilo na. Na wilo na naberoka wan na tije ya. Lozana du sê da Lozanê de Kurdistan hat perçekirinê va Lozana du dayî. Vê Lozana du da dewleta Tirk bi destê bi destê Abdullah Ocalan dide kirinê. Kurd na Kurd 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 wernene Kurd dixwaze dewletekî wan hebe. Ev bi gotina Ocalan van ha Rojava jî sîleh teslîm kiribû. Lê miletê Rojava ber xwe dide. Te fêm kir? Sezî mikrofonê bigire. Xweda ji razî be Seyda. Rast e yanî destxistina heqê Kurda bi vê sîstema PKK ya kî dibe bila PKK be kî dibe yekî dî rabe dîsa ku bi layîqliqê bi demokrasiyê bi ezê heq û mafê Kurda bi destê xim bi dest nakeve ancak bi îslamê were. Ev vê partiyê a bi Kurda re xayîn bû ji xwe ya Tirkan nehewce em bêjin ya Ereba weke te gotî Seyda nehewce em bêjin lê PKK bi xwe a ji Kurda re xayîn e. HDP bi xwe ji Kurda re a xayîn e. Evana her du jî a di xizmeta dewletê de ne. Ji xwe ne di xizmeta dewletê de vana dewletê ev misade ji wan re nedikir. Yanî mezena milet dibêje yaw dibê çima ev malayê ha ê qedrolî ye. Ê bi dewletê ve girêdayî maaş distênê. Ê ne bayê milet wekîliyê we jî qedrolî ne. Mala bi yek qedro be milet wekîliyê we bi sed qedroyê ne. Yanî ew milet wekîlî jî yanî çilo dewlet musaadê dike ku mala li wê camiyê bisekinê maaş dî da ew dewleta ku musaade dike ku HDP were meclisê û wî dî maaşê milet wekîliyê wa bidê û her îmkanat û derfetê bidê wa a di emrê wê de ne heta ku vê pereyê dê. Naxwe wê heqîqî dawa heq û mafê Kurdan bike û wê dewlet jî çavê xwe bigire ku were di meclisê de biştexilin. Na piştî ku di wê meclisê de ne dewlet maaş didê wa ê naxwe ew jî weke wa malayê qedrolî memûrê dewletê ne. Êdî milet wê rabe em miletê me yê ku behsa heq û mafê kurmancî dike. Yê behsa mala kin lê behsa miletwekîliyê xwe nakin. Lê miletwekîliyê wan sed carî ba ve girêdayî ne. Ew mala bi yek carê girêdayî be ew bi sed carî pê ve girêdayî ne. Ew jî meaşliyê dewletê ne û mala jî belediyê reîsiyê wan. Yanî dibê qey ku belediya me belediya HDP'ê qezenç kir dibê qey Kurdistan ava bû. Ê ne ew belediyê reîsî jî weke wî malayê camiyê di bin emrê dewletê de ye. Ew belediyê reîsî yanî tu dibê qey ew bajar kiriye Kurdistan. Eyna ew jî girêdayî bi dewletê ve ye. Bê izna dewletê nikare tiştekî bike. Seyda tu le rast diştexile Seyda. Dengê min tê Seyda? Mala Abdullah. Bêjim. Dest pay diştalbîn. Mala Allah. Seyda. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda merhaba ji te re. Merhaba ser çaban û sara. Çawayî baş î Seydayê Kerem delal. ka. Baş ben sabe baş. Kerem ka. Merhaba ji te re. Merhaba Kerem ka. Merhaba ser çaban Çawayî Kerem ka. baş î inşallah. Baş baş lazım baş. Dibînî an ne? Bele bele Kerem ka dengê te tê. Bêdengê te tê biştexla. Wê rojê ayetek ya Kur'anê me xwend tazîkî da. Melanê jî li wê dê hebûn. Yek ayet me got Bismillahirrahmanirrahim liyunzire men kana hayyen ve yahiqqel qewlu alel kafirîn. Ne we ya Seydayê Delal. Êdî melak li wê dê bû got got ev ayet me got ma ev ayet ne ayeta Xwedê rê kiriye got belê. Me got însanê bimrê wefat kir hûn diçin Quranê ser wa dixwînin heqîqeta wê ew e ku Quran Xwedê Teala rê kirî rehber ji însana re bêjê. Min got fayda wê zayîf e vice wa mela qebûl nekir seyda. Got geleke ku xêr e mo ser abxînin. Min got ev telqêna anêkê ji bo wî saxa ya zora hineka ço. Belê. Ma ew ayet ne wilo ne, ne ji bo wî saxa hatiye. Baş e baş e. Tamam. Vêga liyunzîre men kane heyyen rast e. Quran me şiyandiyê ji te re. Ji bo çi ya Muhammed? Deqena ê sax tu wa pê hişyar bikî. Van kafira tu bitirsênî tu wan kafira hişyar bikî. Belê Seyda. Tu wa bidî îmanê. Quran teblîgat e. Ji saxa re teblîgat e. Belê. Lê belê Quran ne weke normal teblîgata dewletê ku zerfekê ji te re dişênê dibê mesela vergiya te hatiye were filan tiştî cezakî te hatiye cezayê trafîqê hatiye mehkema te hatiye vî tiştî bike vî tiştî neke. Ferqa Quranê û va qanûnê beşerî ew jî her du jî qanûn yek qanûna Allah Teala yek qanûnê tagûtan e. Ferqeke wa dî jî jeb ev e bi xwendina Quranê Ji xeynî ku tu mecbûr î ferz e tu pê emel bikî bi xwendina Quranê tu pê Xudan xêr dibê. Ema bi xwendina şteqalîke dinê tu pê Xudan xêr nabê. Tu Quranê dixwînê xêr e, guhdarîkirina wê xêr e. Teberruka, şîfaya, ji te re şîfaya maddî ye û şîfaya manewî ye û miho bi xwendina wê Xudan xêr dibê û zafê aliman gotiye tu tu bê ya Rebî ev Qurana ku me xwendî tu xêra wê bigihînê filan kes rihê filan kes xêra wê jê Diçê û hinek alima jî gotiye naçê. Ev meseleke îştîhadî ye. Tu bawer bikê ku diçê jî tu pê gunekan nabê û tu bawer bikê tu bêna wela xêr ji miriyan re naçê tu dîsa pê gunekan nabê. Tu çilo bawer dikê wilo bika. Yanî gava me got xêr ji Quranê re xêra xwendina Quranê dikarê bidê miriya. Me muxalefeta vê ayetê me nekiriya. Me negotiye bi vê Quranê ez mirî sax ez hişyar dikim. Hişyarkirin ji saxarê ye. Lê xêr hem xêra wê ji xwendevanê xwe re jî diçê û xêr hibey Miriya jî dibê muxalefeta vê ayetê me nekiriye yanî gava ez bê xêra wê ji ew kerê negotiya tij îşî dî pê neke îlla ji bo hişyariyê wilo negotiya ayet ne wê dibêje me muxalefeta ayetê nekiriye yanî me gava ez diçim ji mirî re Quranê dixwînim negot bê rabe li mêj bike ayeta li mêjê ayeta îçkê ayeta qumarê wextê ku ez jê negot ez dibê pê emel bike. Ez xêra wê xwendina Quranê we êz qala Mûsa lî qewmihî, Mûsa ji qewmê xwe re halo got, vê vê kelamê Allah Teala, We qala Fir'ewnu zerûnî eqtul Mûsa. Me di ha ev şteqalî Allah Teala got hîkayeta Mûs Fir'ewn ji me re dike, ev kelamê Allah Teala ye. Gava ez dixwînim ez pê xwedina xêr dibim. Ne got ez wê hewadîsê ji wî mirî re dibêjim. Ez xêra got ji wê Quranê hasil bû ez pê xwedina xêr dibûm ez dime wî. Lê belê Hişyarkirin û mesaj ji saxarê ye ne ji miryarê ye. Nerê Seyda. Mala te ava Seyda. Ya we jî. Seyda te pirse ez ez navê xwe ji te re bêjim. Mesela telqînê ana telqîn ne ferz e. Û telqîn ev telqîna ku piştî definkirinê tê xwendin ew jî yanî ne ferz e û ne sunet e. Ew telqîn ti feydekê nadê wî mirî. Yanî ku ew Ha işte ev me got. Saxbûna xwe de îman nanîbe û emelê salih nekiribe tu çi jî tu sed telqînî jê re bixwînî jî feyde nakî. Lê belê tu guneh jî di xwendina wê telqînî de tune ye. A ew ê sax li wê derê weke mesajek ji wan re çêdibe û xilas. Naxwe ji Me nayê cê me hemî isqat misqatê ji xwe re dibin û nadine feqîra Seyda. Malwat çi an û ne li wan a çi an. Seyda zanê ez yê Mele Mihemedê Şikakî ma. Seyda sen dev ji meselê ber de mesele tijî dim Tabii min ahlen ve sahlen. Fatihayê mesele mesele meselekî dim û mijar mijarê dim û mijar xwe tevlhev neke wisa neke. Ne ev camêrê şeref hat. Belê mesela û kir em ser çavê min ahlen ve sahlen. Zivingê tu zivinga Şikakayî. Ez milê Bohta disekinim. Wey ser çavê min ahlen ve sahlen. Ser çavê Ne ev pir sal û kir gelek insan mela qebûl nakin ew ji min re meqsed bû ez ji te re bêjim Seydayê mela. Ina her her tişt hine qebûl dikin hine qebûl nakin yani got bê her kes wê hemû tiştê qebûl kir tiştekî wilo nîne. Yani belê. Mesela ez qatê din ji wan re ez ji te re bêjim hefza xwe jê nakin umûd bêjî Ana way ji wan re çi. ana isqat mesela isqatê heqan ku bi saxbûna xwe ana hê ez nemirime hinek kefaretê rojiyê kefaretê sonda distû min de hebe ez mecbûr im bidim. Mesela min sondek xwariya û min sonda xwe nebiriye serî min sonda xwe min gotiye wala ez îro naçime Kerboran bajêr. Min got ez îro naçim û ez çûm min sonda xwe şikand ez mecbûr im kefaret bidim. Ez deh feqîra bi xwarin bikim yan deh feqîra bi cil bikim yan sê rojan rojî bigirim. Heqan ku ez kefaretê vê sonda xwe ez niha bidim. Îdî ez nadim. Piştî mirina min re îdî zarokê min piştî mirina min îdî zarokê min ji wê mîrasa min heqê wê kefaretê sondê min wa mecbûr in derxin. Ku zanibin sondek li min heye ji wê silûsa mîrasa min wê ewil deynê min î kefareta û deynê min î însan a heke deynê xelkê li min hebe. Wê wa deyna bidin û îdî peyre tiştê mayî bila li xwe mîras hayê bikin. Seyda ez xulamê te me sagiya me ji te re heye ew hevalê te zef ecelecî ye tij bê. Ew ê niha hevalê te ecelecî ye me no me ew pir sace seyda kir sagiya me ji te re heye. Hevalê te zef ecelecî ye ew ê gunaf te re diştexilî beyana. Na na ne ecelecî ye. Yanî ew jî heq niye dibêje yanî dibê meselê ji vê muhîmtir hene. Mijara me mijareke din bû. Em niha pey vê mijarê nekevin ew jî wilo dibêje. Belê belê. Sagiya me ji bi timê insan re heye yanî Radiyallahu İmam Elî gotiye ena babul ilmi ve miftahu es sual seyda sagiya me ji te re heye. Navê Mele Xelîl e ez kurê Mele Mihemed im el xêste disekinim. Ser çavê min re ehlen we sehlen. Min gelek ca vî bû ez sohbetê bi te re bikim. Ekrem gelek ca hat bakê Ekrem got gelek ca pê re diştexilim Ekremê gundiyê me ye Hacî Ekrem. Rast e Xwedê ji we razî bê. Ez gundiyê wî ma. Ser çavê min re ehlen we Gundiyê Mele Mihemed im navê Mele Xelîl e. Keyfa me ji te re tê sagiya me ji te re heye. Xwedê ji we razî bê. Û Esselamu aleykum em ê viya dua ji te dikin Seyda. Ser çavê min Xwedê ji te razî bê. Rehma Xwedê lê bavê te. Ser çavê min ehlen we sehlen. Belê. Erê erê ka yekî dî em bêne. Belê Seyda naxwa xulasa gotina Seyda yê ku Kurd nehiştin bibine dewlet, Kurd nekirine dewlet karîbûn. Yanî ev dewleta Tirka û Ereba ku kirine jî ne dewleteke serbixwe ne lê. Yanî welew ne dewletine serbixwe ne jî ku ku kafira Fransa, Îngiltere, Ewropa ku bixwestana karîbû li dewleteke formalîte weke ya Misrê û Siûdî û Tirkî karin bidine bidane Kurdan jî lê nedane Kurdan. Sebebê wê çi bû? Ku ha li vê Rojhilata Navîn her tim fitneyê û kuştinê û şer û pevçûnkê daqene xilas nebê yanî Eger Sykes-Picot musulman ba, Sykes-Picot şêx bana, mele bana, bana dê sivê heta nêvarê dijûn bida ji wir de dest pê bikira. Ji ber ku wana ne musulman in Behsa wan nakin. û ê ku ji wan re dengê xwe nakin. Bela xwe bidê temamê tevdanê Rojhilata Navîn tev di xizmeta Îsraîl û Amerîka û Îngilîz de ye. Bala xwe bidê, bala xwe bidê mesela mesela Sûriyeyê, mesela Sûriyeyê. Ana milet di vir de divê qey em bibêjin musulmanê Tirk divê qey em bi ser ketine siyaseta Erdogan bi ser ketî siyaseteka xurt bi rêva bir em bi ser ketin wer nine. Ev proje hanê projeya Îngilîz e. Yek ji em bivê hedef û armanca BOPê Büyük Orta Doğu Projesi heye. Yek ji armanca wê ew e ku temamê destê ku dirêjê Îsraîl dive, tiştê ku em bê eziyetê dide Îsraîl ew desta were hûrkirinê, ew çek û sîlehane were girtinê, viya jî bi destê Erdogan dakirinê. Belê. Ariel Sharon serokê Tirkiyê, serokê Îngilîz ê berê ê ê navê çi ye? Serok Îsraîlê. Îsraîl. Bi xwe nexwendî din kitêbekî xwe da dibêje nivîskarekî ereb behs dike. Divê her bixwînik a Ariel Sharon ji Mossadê û ji Şabakê re divê yek em bê îstixbaratê navxweyî Şabak Mossad ê navnetewî ye ê navnetewî. Divê hetanê alîkariya Erdogan nebe hûn nikare li Sûriyeyê bibe desthilatdar. Yani ana milet sal bendê divê qey meselê Beşar Esad zalim bû, zordar bû, xwînxwar bû, 60 sal xelkê zulm kir rast e. Ne ji bo xatirê ku wan xelkê zulm kir rakir. Naxêr. Ji bo xatirê ku rê li pêşiya em bivêjin çekê beyanî bigirin ku sahet tev dikeve destê Îsraîl, ji bo xatirê wî Beşar Esad têk birin. Rast e. Ne ji bo xatirê Yani Kurdan Beşar e, ji bo Esad jî xatirê kafirek bû lê ne kafirekî ji wareyî teslîm bû. Ji Amerîka Ne, ew kafirekî bû, zalimekî û teslîm wan nebû. Ehmed Şara, Ehmed Şara ne temsîlkarê Musulmana ye. Ehmed Şara peyayê Îngilîz û Îsraîl e. Ew ji bo hatê siyaseta wan birêva bi hatê wê dirîn. An na ew li wê de nine ew çawa Kurd dibêje va nizanim alî şerîetxwaz û filan tişkî wer tune ye. Ew Îngilîz û Amerîka û hazir kir 5-6 sal e li Idlibê bi bi destê Tirkiye û ê hazir kirin û ew ê têk bir Esad rakir û danî şûnê gava ra Esad Esad çû Îsraîl temamê çek û sîleh û eskerî Sûriyê giştî îmha kir. Madem ku em çima dengê xwe nedikir? Yani ev planê hanîne tev ji bo xatirê berferekirina sînorê Îsraîl, ji bo xatirê Îsraîl bi dewleteke zilhêz û Orta Doğuyê de û pişta Îranê bişkêne, pişta Îranê jî bişkêne, vêca sira tê Tirkiyê û Amerîka bekçiyê dunyê, Îsraîl jî bekçiyê Ereb û Misilman e. Jendurmê Misilman e û em bi Îsraîl dixwaze têke jendurmê, polêsê temamê welatê Misilman e. Welatekî Misilmana çend lître petrolê difiroş Îsraîl biryar dide. Çi sîlehê li ku dikire Îsraîl qerarê dide. Dixwaze viya bike. Bi ser dikeve nake û Tirkiye dê ne. Ema heta niha temamê sînorê Tirkiye Îsraîl berfireh kirin. Îsraîl û Amerîka dewleteke Kurdî çê nakin. Bila kes go go xewê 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 şaş nevîne. Ebeden dewleteke Kurdî çê nabe. Hetê dewletê heye dixwaze wan perçe ya rast bi ser xwe dewleteke Kurdistana mezin çê dike. Ana Amerîka û Îngilîz nizane Kurd însanê bi şerker in, serhişk in, em bivêjin gava were ew ê digo ku bavê xwe nas nakin, sîlehê derdikin dikin derdikevin çiya wê ya dewleteke Kurd, dewleteke Kurdî ya mezin çê kin li hemberî Îsraîl têkin gelem. Na, dikare ew jî mêza mîna mîna Filistînê, mîna Mehmûd Ebas di welatê xwe de ye, keleşkofê wan heye. Îsraîl îstedî zeman dikeve nava desthilatdarê Ebu Mehmûd Ebas, însana dikuje, digire xaniyê wan hildiweşîne, birçî dîrî tî dîrî, kes dengê xwe nake. Eynî tişt tîne serê Kurda jî. Bala xwe bidin min pir seyda qise kirî, eger di mentalîta Îsraîl de Sulh diye tiştekî tune ye. Mentalita Îsraîl şer heye bi zora çek te dike kolamê xwe te dike kolê xwe bi zora çek. Divê bariş di bin di bin zordariya çek de Trump jî divê Netanyahu jî divê. Yani em bivê ez bi zorê min zora lê ez ê li wexim bi zora li quweta xwe hûn ê li gora şertê min bi rê ve here. Ana Mahmud Abbas wer kir, Lubnan jî wer kir, Sûriye jî wer kir. Ê ku di dinyayê de tenê serê xwe dananî erdê perçe erdê em bivêjin azad tenê Xeza ye û miletê Xezayê serê xwe ji siyonîzmê re ji kapîtalîzmê re dananî ew jî giş kuştin xilas kirin talan kirin. Ev em kir. Yani divê em viya bizanibin eger sivê Sûriye têk here Îsraîl bibe sînor bibe Kurda bibe cîranê Kurda eynesî li li Filistînê îro çi dibe 30 sal şûnva li Kurdistanê eynî tişt dibe. Evan Kurdê ku ana piştgiriya mason û siyonîst û em bivê sabataîstê ku ana piştgiriya Îsraîl dikin hinek meley ji nav de hene hinek Kurdê leq û sekulê ji nav de hene. 30 sal şûnva Kurdê mîna min û te Misliman zarê me dar digire ço digire sîleh digire hemberî Îsraîl şer dike. Avana jî mîna Mehmûd Ebas û eskerê Mehmûd Ebas bi Îsraîl re derx. Viya bizanim yani wê di tiştûn yani em zar û nine me me nika no nexwarî me bi destan no xwarî. Va 60 sal em va 50 sal em siyaseta dünyayê dişopînin. Erê îstixbarata me tune tişt destê me de tune kelime tişta nabê. Ama eqlê me ye em difikirin ku tiştî ku 60 sal Xuyayîna Seyda. Şimdi hala xuyayîna. Xuya dike. Mesela wezîrê devrê serok got çi birê du meha istismar dike yani Erdoğan behsa Filistîn Kurd behsa Kurda dike. Got Kurd li ser axa bav û kalê me ye. Wela xwe bide. Ne kur ser axa xwe ye. Wezîrê devrê İsrail got İsrail got got Kurd li ser axa bav û kalê me ye. Yani gelê Kurdan hûn gudê ne warê wê ye. Erê. Ew axa bav û kalê me ye rower em ê çavê wê ji derxê mîna mîna Filistînî ya. Lê Kurda ev der ji xwe re fêm wek keyfa wa pê hat. Na keyfa pê tabi tabi can keyfa çimkî dijminê İslamê ne pirê Kurd ê ku Kurdê Siyonîst Yani bak Kurdê Kurdê Sebatayîst vana giştek dijminê İslamê ne ji ber ku dijminê İslamê çavê wan kor e. Sûrê Heşr bixwîne kesê Sûrê Heşr ayeta beriya divê La yestewî eshabul cenneti ve eshabun nar ayet heye bedê ayeta beriya wî bixwîne divê kesê ku dijatiya Xwedê Teala bike kesê Xwedê ji bîra bike Xwedê Teala nefsa wan bi wan dide ji bîrkirinê. Bala xwe bidê kesê ku Xwedê ji bîr bike Xwedê jî nefsa wan ji wan dide ji bîrkirinê. Mana wî çi ye? Yanê hemû tiştê ku di fayda te de wî ji bîr dike. Çavê te kor dibe. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. Ha. أولئك هم Îro الفاسقون. Kurdaya wer bûye. Nebine weke wayê ku Allah ji bîr kirin yanî qanûn û nîzama Allah Teala îlahtî û Rabbîtiya wî ji bîr kirin. Êdî feensahum enfusehum Allah Teala wan nefsa wa bi wada ji bîr kirin. Ha bi bagor mana wî çi ye? Yani mana tiştê ku di fayda te de ye di dunya û axirete Xwedê bi te de ji bîra kirinê. Tu li ser rê çi şopeke xelet e tu vê ez rast im. Tu mejû bi kar nayîne. Do tema bin ku Ereb jî werin, Tirk jî werin, Kurd jî werin. Kurd jî wilo bûne. Berê na wilo bûn ev Kurd wilo bûn. Lora nihayê ku rêbertiya xwe dikine pêşengê Kurda hemû jî hevalê kafiran e. Bê çilo Tirkê Kemalîst, Erebê la Elmanî hevalê kafira bûn îdî niha Kurdê Elmanî jî layîq û demokrat jî ew jî hevalê kafiran e. Divê em ê xwe bi kafira şîrîn bikin û heqaretê di konserê xwe de heqaretê li Îslamê dikin. Deqa niha xwe bikine çavê Amerîka û Îsraîl de divê çi qam xwe ji Îslamê dûr bikin wê Amerîka keyfa wê ji me re ê û wê li wê dirê alîkariya me bike lê nizanin ku wa jî ji xwe re wê Amerîka wa jî ji xwe re bişixulênê. Seyda zê derkeve bi xatirê we. Ser çava ehlen ve sehlen Allah Teala xîrata qebûl ke. Allah razî be. Belê gelê temaşevana. Yani meseleke Kurdî heye divê nikarê bi kerê bi bazina Kurdan. Îda mesele ye. Ê ku Kurd ji Skypepo, Fransa û Îngiltere û Ewropa Kurd kirine parça û zulm li Kurda kirin, kirine nav destê Tirka û Ereba wa da. Nika nebûa kafiran, nego nika nebûa. Yanî ji bo ku ew jî weke wan kafir in behsa kafiran nakin. Weke Seyda gotiye heger Skypepo piçekî bêhna Îslamê jê hatibana û ev xerîte li Lozanê Kurd kiribana çar parça ne li Lozanê îdî mesela li bajar li Mekkê li Medînê ev antlaşma peymana Lozanê li Mekkê bûbana û di navbera çend heb alimê Îslamê de wa ew qerar dabana ev Kurdê me PKK û HDP û YPG wê Kurd hemû vanê Êzîdî û Mecûsî û kafirê Kurda wê rabûbana wê rabin rûnin wê bê mezene li Mekkê û Medînê 100 sal berê Kurd kirine çar parçe. Ê vayê li Lozanê kirin de heydê behsa Lozanê bikin, behsa Skypepo bikin, behsa kafira bikin, behsa Ewropayê bikin bê Ewropa çima em kirine çar parçe, çima em kirine nav Tirka û destê wa de. Aleyküm selam rahmetullahi berekat. De heydê behsa wê bikin. Em ji xwe re em ji xwe re xistine kölema, em ji xwe re xistine eskerê xwe. Behsa behsa wê û heta 6 sal berê jî Fransa di Sûrî de bû. Heta 6 sal berê jî Fransa di Sûrî de bû. 6 sal na na ne 6 sal heta de 15 sal berê jî hê jî tê de bû. Hê nû derket. Yani welhasil yani ya got tam wilo berçav tê de bû ê de bila Fransayê li wê dirê heke bira rasta dostê Kurda ye. De bila hingî li wê dê Kurdistanek ava kiribana. Heke bila rast Destek heke ne destek birrî. Kurda çê ya ji xwe re kole girtibûn, ji xwe re esker girtibûn. Pere çek pere dane we ji xwe re xistibûne pêş pêş yanî li pêşa xwe digot niha Ya ku îro jî bixwazê ya ana ku niha bixwazê. Ma ana ev 20 sal 25 sal in Amerîka di Iraqê de ye. Saddam daye erdê û Iraq bin kontrola wî de ye, petrola hemû destê wî de ye. Çima naxwe Amerîka li Iraqê Kurdistaneke serbixwe nake destê wa peşmerga de, Celal Talebanî Mesûd Barzanî de? Çima hê çênekir? Ana hê dewleta Kurdistana Iraqê hê ne tam dewleteke serbixwe ye. Yanî wilo em ê bê tiştikî wek em ê bê eşîrek, qebîlek. Yan sîlah li destê wa de heye lê resmî tiştekî wa bi dewletîtî de heydê nehatiye naskirin. De bila were de heyda Amerîka, ey Amerîka, ey Îsraîl kê dest li ningê te girtiye? Ez destpê û tî di wir de hakimî ê de kerem ka Kurdistaneke weke ku destê Saddam de bê çilo Saddam de dewleteke wî hebû ha eynî Kurdistaneke wilo çêka çênakê. Lê hê jî Kurdê me vî tiştî nabînin. Na na Kurdê me nabînin. Ya Amerîka vaye 20 sala li ji peşmergan e Kurdistanek çênekiriya. Kurdê me yê Sûrî YPG bawer dike dibê wê Amerîka li vê de Kurdistanekê ji min re çêkî. Ya tu çi ehmeqî ya tu çi bêaqilî. Ya got çêke jî wê li gora xwe çêke wê Tamam wê xwe wê li dixe gorî xwe çêke. Ma wê ana dixe bin destê xwe ma de. ana Tirkî ne di bin emrê wê de ye. Misir ne di bin emrê wê de ye. Yani. Siûdî ne di bin emrê wê de ye. Urdun, Cezayir, Libya ne di bin emrê wê de ye. Wê wê jî wê weke xwe çêke lê dîsa wêya jî nake ya. Yani subhanallah çi xal çi yayîne em bêjin gaz e ev mezlûmê gaz e em hevalê wan e te dît goya û çima hûn hevalê wan e eleqê me eleqê me ji gaz e çi ye ma li başûr çima halo kurd Em ê çima behsa halo. wê jî kin. Meza ana Îsraîl wê çawa zulmê li Filîstîniya dike. Mesela wa ji welatê wa derdixe, darê wa yê zeytûna dibirê, dihilkê, dibê dinedî. Ana eynî li Efrînê jî, ana dewleta Tirkî jî li Efrînê wa darê zeytûna dirake. Tamam eynî ye. Ew kurman ji wir derxistine û ereb nedî li wê dê bi cih dike, hineke gol gorî hesabê wê bin, wa darê zeytûna ji wê dê dirake. Em ê behsa wê zulmê jî kin, em ê behsa wê zulmê jî kin. Em ê behsa her duan jî kin. Yani tu wa darê zeytûna çima te dirakê, tu dibê devir nedî. Erê. Ya ji bo ku îstifa nede nekin, ji bo ku feqîr bimînin. Ya Yê ku em ê vêga behsa ji her vê duan de jî kin. yê ku ji Yani vê de wir heye. normal e Dibe ku çi Tirkî bikê. Mane milkê Tirkî wan ji ji dewleteke wan layîq û axa wan ji demokrat wan e. standin. Mane Tirkî ji dewleteke layîq û demokrat e, ne dewleteke îslamî ye. Di binê NATOyê de ye. NATO wê çilo ji xwe re bişixulîne, mecbûr e di xizmeta wê de bê. Misir jî û Siûdî jî û hemû jî. Li Hatayê hineke Sûrî hebû min got min got ma wa Sûrî ew bûye çima hûn naçin? Got abê Sûrî em çûn got milkê me ji xwe re birine topraqê me dest danîne ser zeytûnê me hilkirine ma em em ê herin em ê çi bikin wê derê rezalet e yanî got. Rast e. Yanî ev çend sal Kurd û Tirk berdane hev. Yek kirine saxcî, yek kirine solcî, yek kirine Kurd, yek kirine Tirk, yek kirine Ereb, yek kirine Çerkez. Di haydê levxin. Çima em ê levxin? Ya levxin ji bo ku hûn cahîl bimênin, ji bo ku em sîlehê xwe bifiroşine we, ji bo ku hûn gelişmiş nebin, weke me nebin. Oyun ser me çêkirin. Ê em jî bi ehmeqî, bi damara Kurdî, bi damara Tirkî, Tirkîtiyê ev çend heza, ev çend sala, belkî ev 50 sala em lev dixin. Ji bo çi ye? Mesele çi ye? Em nizanin ji bo çi ye. Wellahî billahî nizanin ji bo çi ye jî. Em dibê heqê me, ew jî dibê heqê heqê we çi? Halbikî eynî Amerîka sîlaha difiroşê me jî û difiroşê wa jî. Di haydê lev xin. Belê. Petrola çima me lev xin? Ya ji bo ku hûn cahîl bimênin, ji bo ku fabrîka çênekin, ji bo ku hûn tayara ereba çênekin, em çêkin bifiroşine wan. Ma ev ev vêga terê marketê, tu li marketê meyzênê ma çend heb ûrinê me tê de hene? Çend heb tiştê ku me çêkiriye? Çend feqrî me fabrîkê me tê de? Wê marketê ancak tu tevî rakê tiştekî Tirkiyê tê de namêne. Û temam me nîne. Em cahîl mane. Eva bi îde em jî em bêqey rast e ya Allah bîsmîllah Allahu ekber di haydê çi ye em ê herin Kurdistanê ava kin. Belê. Kurdistana çi halê çi? Amerîka em ji xwe re xistine kole, em ji xwe re xistine bi ehmeqî yê ku yê ku Allah dimrê Teala kole. Kurdistaneke gotê de şerîeta Allah Teala bibê hakim ne Amerîka û Îsraîl û Elmanî û layîxuluq û demokrat ne yeke wilo bibê hakim lê yeke Îslamî Allah ku bikê bibê hakim Îslam tê de hakimê Allah Teala Kurdistaneke wilo Ma ev welatê îzo Kurdan welatê Kurdistanê Kurdistaneke serbixwe ya bi şerîeta Allah Teala ku rêveberî û yönetimê bike Allah Teala bike nesîbê me înşallah. Vay ev Hizbullah dizane kî kî yê qurmiş kir Hizbullah. Navê çi bû başbakan Tansu Çiller. Digo ya bîtirecez ya bîtirecez. Tu nebê ev oyun çêkiribûn digo me Kurda pev dine kuştin. Î de ew projeya wa Hizbullah qurmiş kirin î de bûne gelek girtin pera tetîkçî ev qasê li Batmanê li Diyarbekir ev qas sanê me xistina bin erdê de binê wa camiye de çapraz Wala dewletê ya wala dewletê hinek Kurd bi destê xwe kuştin, hinek bi destê PKK dane kuştin û hinek bi destê Hizbullah ya dane kuştin. Yani Kurd jî bê çilo yani ev Hizbullahî di bin kontrola dewletê de bûn, PKK jî heta niha jî di bin kontrola dewletê de ye. Aynı öyle. Êdî Kurdê me pê hatine xapandin, Kurdine me PKK hatine xapandin ku qey rast e wê PKK ji me re Kurd û Kurdistanê ava bike. Pê hatine xapandin. Kurdê heqîqî ê rastî di nav xwe de kuştin û wî dî Kurdê hineka Hizbullah û hinek PKK ew jî pev dane kuştin û dewletê jî hinek kuştin. Wan hazir Kurd di nav lingê sê fîla de sê heb fîl Selam aleyküm. Di nav lingê her siyan de hatine perçiqandin. Aleyküm selam. Ha, fîl pev diçin di nav lingê wan de geyat perçiqê, Kurdê me di nav lingê PKK û dewletê û Hizbullaha de perçiqî. Ez bin kontrol lewra mesela dibê ez ê dewleta dibê ez ê dawa îslamê jî bikim lê got bin kontrola dewleteke layîq û demokrat de bê tu nikarî îslamê ê hane Hizbullah wan ê îslamê çêkin wan ê dawa îslamê kin ê tamam ey Hizbullah ser çava tu ez ê dawa îslamê kim lê ne bi sîlaha dewleta layîq û demokrat ne di bin kontrola dewleta layîq û demokrat de dawa îslamê bikin. Êdî niha dev sîlahê berdan Zemanekî weke PKK ew jî bi sîlah bû. Niha dev silahê berdan dev siyasetê kiriye. Êdî siyaseta xwe di ku dê de dike? Tamam dîsa siyasetê bike. Lê ne di meclisa layîq û demokrat de, ne di bin partiya layîq û demokrata dewletê de siyasetê bike. Siyaseteke serbixwe ku ne bi girêdayiyê bi dewleta layîq û demokrat bibe û dawa îslamê bike û bi kufrê re, bi kufra dewletê re jî, bi layîqliqa dewletê re jî şer bike û bi layîqliqa PKK û HDP'ê re jî şer bike. Êdî Hizbullah çi kir? Rahişte sîlaha dewleta layîq û demokrat, heta xwe kirine qoriciyê wê û rahiştine sîlaha dewleta layîq û demokrat û çûn bi kufra PKK'ê re şer kirin. Ê ya ma PKK kufr e ma dewlet ne kufr e. Her du jî kufr bûn, her du jî layîq û demokrat bûn. Yanî bin saha kufrekê de digot em ê bi kufrekê re şer kirin. Wilo çênebû. Û diçûn kurmancekî got got ez kurmanc im ha bi PKK hatibû xapandin got qey PKK dawa heqê me dike û wî jî keyfa xwe ji PKK re tanî hejiya wî ji kufra PKK jî nebû teq digot tu komûnîst î tu bûyî kafir wî dikuştin. Ê wilo jî nabê. Ha û PKK jî wê rabê ha wala tu ne ji me yî tu xayîn î û wî jî ew dikuşt. Welhasil dewletê Kurd dane kuştin bi nîvî bi PKK dane kuştin nîvî bi Hizbullah û nîvî wê kuşt û hê jî hişê Kurdan nehate serê wan heta ku Quran nebê hakim hema li pey va partiya bin û wê ev were serê me û Yekî Kaka ya hevalê me ku nû hatin jî bila kerem kin ez ê êdî weşanê ez ê bigirim. Bila wî jî çend gotinê xwe bêjin êdî ez ê weşanê bigirim. Selam aleyküm Seyda. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Tu çawa Seyda tu baş e selamet inşallah. Baş. Wala min tu Seyday Mela Aledîn sêtê û metê dî min te nas kir. Ser çavê min an wisa ne. Seyda roj baş Seyda. Ser çavê min an wisa ne. Qet çavê tu baş Seyda. Baş xwe ji razî min baş. Lê Seyda em ê bêjin îro ege PKK PKK tune bana miletê Kurd karî mesele biberî 20 sala 30 sala gotana ez însanim ya ez misilman im yanî. Hema wê xeber yanî. Karê karî bûn heta. Beriya ku PKK were Kurd tam misilman bûn. Nihaydî bi riza xwe dibê na, dibê ez komünîst im, dibê ez sosyalîst im. Na na em sed salî em sed salî Kurdê ku berê musulman bûn, Kurdê ku bi edeb û heya bûn, namûs bi wan hebû. Niha piştî hatina PKK'ê re namûs çû, heya çû, îman çû, dibê em komünîst in, sosyalîst in. Ka musade bikin dewleta Tirka a Kemalîzmê layîq û demokrat ev sed sal e Kurd bêedeb û bêheya nekirin, wan nekirine komûnîst û sosyalîst, ji dîn dûr nekirin, PKK di 20 salan de sê salî de kir. Serokê we Apo bi xwe bi devê xwe gotiye, vîdyoa wî heye, min vîdyoa wî guhdarî kir. Digot berê di nav Kurda de got destê pîreka Kurd gihabane zilamekî di wê bawerî de bû digot namûsa min çû. Namûsa min çû. Digot îdî niha min ev Baweriya namûsê ji nav Kurdan ra kir, îro îdî pîrekê Kurda dikevine rêzê de û tên destê xwe dine min û destê xwe dine hev, zilam û pîrek çine dest û nigeh. Berê pîreka Kurd destê xwe nedida zilamekî, digot min di nav wan de ev bawerî rakir ku îdî keçê Kurda, pîrekê Kurda rehet werin destê xwe bidine destê zilama. Ha va ye, li kûdê li her bajarê ku HDP belediyê qezenç kiriya, heyeta HDP'ê Pîrek, seroka HDP'ê û ya belediyê wê werin çine taziyê, sed heb, 200 heb, 400 heb zilam li taziyê ne. Pîrek li pêşiya sed heb zilamê HDP'ê diçê wê taziyê û destê weqa zilama digirê. Berê ew pîreka Kurd bi destê zilama nedigirt, lê got kete HDP û PKK'ê de ez ê ew namûsa wê rakirin got êdî destê xwe dê sed heb zilamê. Rojê du tazî di wî bajarî de hebin, Herê tu tiheb ciyê taziya ji hindikayî ve destê xwe dê hezar zilamî. Pîrekek rojê bi hezar zilamî re zinaya dest dike. Û ciyê taziya pîreka jî li wir e. Ha ciyê taziya zilama ye ev ya pîreka ye. Di rex hev de deriyê wa li alî kiyê ya li alî kiya ew pîreka belediyê HDP'ê naçê ciyê taziya pîreka, naçê nav taziya pîreka, Diçe nav ya zilama. Û her tim jî HDP û PKK divê em dawa heq û mafê jina dikin û bila jin û zilam wek hevdû bin, wekhevî bin, eşitlik, azadî û wekhevî û heq û mafê jina ê ey jinika HDP û PKK çima naxwe tu naçê taziya pîreka? Pîrek jî li wê dirê nava ya wa li wir a. Koma pîreka li wir e çima tu naçê nav wa? Çima tu tê nav zilama? Naxwe derdê te, xaya te, meqsedeke te şeytanî heye. Got çi ya? Tu dibê ez hindo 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 do ez vê heya û fêtiyê ji nav kurda rakim. Bila êdî zilamê kurda destê xwe bidine pîreka, pîrek destê xwe bidine zilama û di nav hev de rûnin. Ha dê ez vê bêexlaqî di nav kurdan de ez bela bikim. Xaya ev a. Ne got ji derdê taziyê ketina. Bi zanebûn yanî serekê HDP û PKK qedroa wê ji wa pîreka re dibêjin dibê me dibê hûn mecbûr in hene taziyê. Dibê hene taziya zilama bê deqine hindo hindo di nav kurda de ev adetê ku jin û mêr jev veqetandî û heya û fêtiya nav wa de heye û rakin binpê bikin ku îdî zilam û pîrek rehet di nav hevdû de bin. Mesele ev a. Seyda. A mesele ev a. PKK zerar da dînê kurda jî û da dunya kurda jî. Zerar da dîn û dunya her duê. Seyda bir şey söyleyebilir miyim? PKK tiştek ji kurdan re nekir. Ji zerarê pê ve. Kerem ke. Seyda ben e, bunu diyeyim. Kurmancî bêje. Kurmancî kurmancî. Xwedê şahid kurmancî kurmancî ez zazan kurmancî nizanim beke. Na kurmanciya te baş e baş e. Em ê ji te fêm bikin. Ben Kürtçe fazla bilmiyorum. Zazayım. Ka bêje ku me fêm nekir. Ku me fêm nekir îdî bi xwe re kurmancî e, Tirkî. Ya ben bunu ben diyorum ki ben Kürtçe fazla hiç şey yapamıyorum. Ben Zazayım vallahi Zazayım ben. yani bunu söylüyorum. Bunu söyleyeyim Seyda. Ez olan bunu söyleyeyim. PKK'yı Kürtlere musallat eden edenler kimlerdi biliyorsun? PKK, PKK kuruluşundan itibaren Marksist, Leninist ideoloji ile hareket eden bir örgüt olarak bilinir. Örgütün amacı başlangıçta Türkiye'deki bağımsız bir Kürt devleti kurmak olarak ilan edilmiştir. Ancak fiil fiilen Kürt halkına zarar veren zorla kontrol altına alma ve şiddet uygulama yöntemlerine kurulmuştur. Kurucular Abdullah Öcalan başka bak başta olmak üzere Kürt gençleri arasında. Marksistin, Leninistin ideolojiye sahip kişiler, bak sahip kişiler. Hedefleri ve etkileriyle başta Türkiye devlet ve askeri hedefleri olarak görülse ve zamanla Kürt köylerine ve siviller halklara saldırdılar ve yapmışlar. Böylece Kürtler üzerinde büyük bir korku ve baskı yaratmışlardır. Özetle PKK'nın kuruluşu amacı ideolojisi ve siyasi iken uygulamada Kürt halkını zorla hizaya sokmak, köy boşaltma ve şiddete kontrol etme yöntemleriyle Kürtlere konuşlardır. Hı? Got ne şteğaniya xwe dibêjê. Tu metnekê li deverekê tu Ben dixwînî. diyorum ki PKK senin dediğini söylüyorum. PKK'nın İslam'a verdiği zarar, Tabii. Kürtlere Tabii zarar verdiği da zarar İslamê jî zarar da Kurda jî. hayatta kimse vermemiştir. PKK bir Siyonistin oyunudur. Bir Yahudinin oyunudur. Ve PKK'nın kuruluşu Kur'an'a karşı, peygambere karşı olan kurulmuş bir Yahudinin örgütüdür. Ya devletleri parçalamak için bunu sadece Türkiye'de değil her yerde yaptılar. Ya Türkiye Yani mesela ne Türkiye sadece, Irak, Türkiye jî Suriye, aynı vê zihniyetê de ye. Pakistan, Mısır. Ma wana dewleta Tirkî jî mesela êdî dewleta Tirkî jî di aynî zihniyeta PKK de ye û PKK jî di Aynı. aynî Ne bejim, ne bejim Türk Her jî başın. aynî ne. Seyda ne bejim Türk başın. Aynen, rastın. PKK başın. PKK di kontrola mîta dewletê de bû. Yani heme aynı. Kume kume alo sere Em ê celo. behsa wê jî em ê behsa her dua jî bikin. Na na. Kume alo sere celo. Her şey aynı zaten. Belê. Na na Seyda hem hem fikrin. Xudeş çaraz hem fikrin. Belê. Ya wana kurmanciyeta a baş e te ka çima te kurmancî nabêjî? Ya Seyda kurmancı mı baş Ya ha? kurmanciyeta baş e. Lê eva got te xwendî ev net gotina te ya. Te ji deverekê te xwend. Ana Na. te Ava te li deverekê te kitabê ki kitabê kitabê nivîskî Leninist min heye me o kitabê wî heye. Tamam te ji kitabê Carek xwendî ez zanim. Ha ha te ji kitabê bixwînî tu nikarî dest xwe re tercümeyî Kurdî bikî. Lê tiştê di nava xwe de tu karê bi Kurdî bêjî. Yani tiştê di nava xwe de tu karê bi Kurdî bidî Ez tera ifadekirin. dikarim kurmancî bêjim, ez tera kim erebkî bêjim, ez tera Ne kim çima farsî nexwe te bêjim. got kurmancî nizanim. Ama kurmancî Deng çû. Mesela derdê min çi bû? Te ji kitabê dixwend. Te metna kitabê te dixwend ê tu nikarî êdî wê metna kitabê bi dest xwe re biqulbênî kurmancî. Lê naxwe wekî dî kurmanciya te timam a. Te kitabê ji me re dixwînî bi Tirkî. Ê helbetê bê ez nikarim êdî bixwînim. Tiştê di nava xwe de, tiştê di mîjiyê xwe de tu karê hemû tiştî bi kurmancî bêjî. Derdê min ev bû yani tu karê xwe bi kurmancî bidî îfadekirin. Tu radibê ji me re kitabekê tu dixwînî. Ê helbet kitabê tu nikarî bi Kurdî bi dest xwe re bi wergerênî. Ê tu çima kitabê dixwînî? Min got tiştê di nava xwe de bêje. Han got te bigotane vaye kitabeke destê min de ye. Ez ê vê kitabê musada te hebe ez ê çend rêza jê bixwînim bi Tirkî ya yan ser çava. Kurdiya te heye tu dibê wela zaza me nizanime bi Kurd e nizanime ez nizanime bi Kurdî. Çilo tu nizanî bi Kurdî? Ya wan hasilî kelam hûn behsa kufra PKK dikin, behsa kufra dewleta layîq û demokrata Kemalî jî bikin. Ya behsa kufra PKK nekin, ya ku we behsa kufra PKK kir ya dewletê jî bikin. Hûn em behsa ya dewletê nekin, em ê behsa ya PKK kin wilo çênabe. Erê. Dewletê jî ev millet ji dînê wa dûr kir ev 100 salan. PKK jî wilo kir û Hizbullaha jî di bin kontrola dewleta layîq û demokrat de wa got qey em ê ji İslamê re xizmet kirin lê na wa jî zerar da İslamê. Ya ya her siya bêjin. Ha êdî bê ma kê bêhtir zehf kir. Kurd bêhtir bi PKK hatine xapandin ji dînê xwe dûr ketin yan bi dewleta Kemalîst hatine xapandin. Yani dewleta Kemalîst ya Tirka layîq û demokrat di 100 salî de di vî 100 salî de ji sedî dehê Kurdan nekirine kafir komünîst sosyalîst. Mesela televizyon destê Tirka de bûn. Mekteb destê Tirka de Kurdê me zû zû ji dînê wan dûr nekirin lê pkk ne dewleta wê heye ne televîzyonê wê heye ne tiştekî wê heye ne mektebê wê hene vê pkk di nava 20 sala de Kurd ji dînê wan dûr kir. Yani lewra pkk xwe kire rengê Kurda de. Got ez dawa heq û mafê wey Kurda dikim. Wî dî zulma ku li Kurda hate kirin û hengî dîtin û dîtin ku zulm li Kurda tê kirin, pkk jî guazê we ji vê zulmê xilas kim. Êdî Kurda ku heyra bavo bila em ji vê zulmê xilas bibin, êdî hema pkk çi kafirtiyê bide me, me qebûl e. A mesele ev e. Ha wilo bêje. Bê wela zerara ku pkk daye dînê Kurda zehftir e ji ya dewletê wilo bêje. Lê ku tu behsa kufra pkk tenê bikê tiya dewletê nekê ev çênabe. Behsa ya her dua bike. Ez jî dazê weşanê bigirim gelî temaşevanan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. داخواز و بانگوازی محلی داوی. أو حمد و پسن هرجی الله رب العالمین.